Êvara we bi xêr, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê, îşev dîsa em û du heb mêvanê me hêja bi we re em ê bûyerên li Rojavayê Kurdistanê binirxînin lê pêşiya wî de kurte vîdeoyekî me heye, em ê gutariya wî kurte vîdeoyê kin û du wê re dê Birêz Ebdulbaqî Huseynî her du mêvanê me kurtê jiyana wan bide nasîn û paşê jî em ê derbazê bernama xwe bibin. Ji niha ve em dibêjin hûn bi xêr hatine ser sera ser çava me ji têbinî û pirsê xwe mehrûm nekin. Belê aniha em dikarin gudariya kurte vîdeoya xwe bikin. Belê kerema xwe mêvanê me bînin werin ser stûdyoyê. Belê mêvanê me hêja Selah Bedreddîn û her wiha birêz Îsmaîl Mistefa her du jî di siyaseta Rojavayê Kurdistanê de bi rastî kedekî wan ên berbiçav heye. Lê pêşiya ku em ew bikin bira birêz Ebdulbaqî Husênî Kurte jiyana her du mêvanên me bikin, behsa wan ewkê wan kurte jiyana wan bike û paşê jî em ê derbazî bernameyê bin. Carek din ez her du mêvana re û ji mamosta Elbaqî re dibêjim hûn tev bi xêr hatine. Spas kek Mêrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Bêguman wek ku mamosta Mîrza jî got di mêvanê me yê ezîz henin em ê wa bidin nasîn bo vê. Destpêkê em ê vî xortê delal Ismaîl Mustafa em ê dest pê bikin çalakvan û siyasetmedar. Got sala 1970 de li gundekî ji gundê Dêrka Hemko ji dayik bûye û li wir jî xwendina xwe qedandiye. Paşre ji Di karê siyasî de de sala 1989 de bûye endamê partiyeke ji partiyê Tevgera Siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Wer wekî dî jî cihekî baş li herêma xwe wergirtiye di warê siyasetê de. Li dawiya sala 2004 2014 hatiye berê xwe daye Ewropa wek mirovekî koçber li Elmanya îro ro dijî. Li wir gelek çalakvan e, di hemî çalakiyên Kurdistanî de tê de beşdar dibe û îro yek ji endamê Komîta Çalakiyan yê Konfederasyona Revenda Kurdistanî ye ya ku li Almanyayê ye. Ev em bêjin wek ji çalakiyê wa yê taybet îsal ê ku çêbû li Newroza Bonê ya ku 2026 li dar ket. Her wekî din jî li ser mijarên civakî, netewî dixebite û çalakvanekî berbiçav e îro ro li Elmanya. Ev bi kurtî bû derbarê mamoste Îsmaîl, em herin cem mamoste Selah Bedredîn, mirovekî navdar e di siyaseta tevgera siyasî kurdî li Rojavayê Kurdistanê, yek ji bingehên ku tevgera siyasî li Kurdistana Rojava danîbû ew yek ji wa ye. Her wekî dî jî partiyek balkêş di dema xwe de Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûrî ava kiribû. Bi rastî jî mamoste Mîrza di wê demê de belkî partiya yekem bû di nav tevgera siyasî Kurdî ku beşek mezin ji rewşenbîrên Kurdên Rojava xwe lê girtibûn bûbûn endamê wê. Ez bi xwe jî yek jê bûm, şagirtê mamoste Selah bûm. Di wê demê de mamosta Selah bi ceger bû yanî û heta ne jê bi ceger bêguman yê go yekem go ku divê mafê çarenûsûyî ji bo miletê Kurd li Sûriye bê çespandin ewî ragihand û pertûkek jî li ser vê warî de nivîsandibû. Her wekî dî jî rolek wî mezin di belavkirina çanda Kurdî de hebû. Di demekê baş li Beyrûdê Libnanê diman û li wir jî hevbenda Kawa ya çandeyî li dar xistibûn û gelek pirtûkên Kurdî bi dehan an jî bi sedan pirtûkên Kurdî çap kirin û dan nasîn ji bo xelkên civaka Erebî. Her wekî dî jî rolek wî taybet hebû got çend şagirtên me yî Kurd wa da bi xwendin li welatên Sofyata berê û îro ro hemî bûnin doktor, endezyar yanî rolek wî divê me werabî gelekî balkêş hebû ku xortê me dan bi xwendin li ser hesabê wa dewleta. Her wekî dî jî gelek pirtûkên wî yê ramyarî û siyasî henin û gelek gotarên wî rojane tên di warê şerovekirina siyasetê de belav dike. Pirtûkên wî baş henin di vî warî de. Îro ro doza dozekê li tevgera siyasî kurdî dike ku divê kongerek netewî bi kêmasî ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbibe hemî beşên an hêzên kurdî tê de beşdar bibin. Heta ne jî ew bang di bala mamoste dikişîne. Mamoste Salah bi kurtî wilo min ji ji GPT pirsî min ji Zeka Sînahî pirsî ev malûmat dan min. Bêguman ez va teva dizanim lê belê min got eger tiştekî nû jî tu dixwazî lê zêde bikî tê kek Îsmaîl hûn karin lê zêde bikin. Gotine bi mamoste Mîrza dikare bi programa xwe berdewam. Belê em carekî din ji her du spas ji bo cenabê te birêz Ebdulbaqî Husênî û her wiha em carek din ji bo mêvanê xwe dibêjin bi xêr hatine û em derbazê mijarê xwe dibin. Mijara me ewilê ku dibêje civîna Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed bi Ehmed Şer'a û Şeybanî re em ku di 15 meha yani heftekî berê pênc şeş roj berê Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed dîsa li Şamê bûn. Helbet bo bo gerê naçin. Di wê de diçin ji bo karê Ka ka çi bikin karê siyasî, karê entegrasyonê, karê nizanim çi. Lê divê di vir de cihê balkêş ew e ku li ser çend xalan, dibêjin pênc xal, çar pênc xalan li hev kirine. Yekê jê dibê xalên dahatên ya jî serkaniyên ya jî ewkên li Herêma Kurdistanê ka çawa dê dabeş be ji ji bo ji bo Sûriyê bi giştî û her wiha dîsa dê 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 karmendên çiye rêveberiya xweser dê rewşa wan çawa be, statuya wan çawa be li ser wî xeber dane, li ser wî hinek tişta ew kirine û dîsa li ser mûçe û meaşên karmendan ka tê çi qasa li ku kî ji kîja alî ve were dayîn û temsîla Kurdan di wezaretan wezaretên Şamê de li ser wan xalên wisa li dibêjin axifîne hinek li ser wana li hev kirine. Bi rastî ez dixwazim bipirsim Eva eva ji destpêkê heta niha her ev her du û bêjin hinekî kesên din diçin bi Şamê re diaxivin nizan tên her çend di 26ê meha Nîsana 2025 de ewkekî hatibû çêkirin ku bi hev re biçin bên bi wek ewkekî Kurdî biçin bên heyetekî Kurdî Kurdistanî biçin bên lê mixabin dîsa rêveberiya xweser ya jî berpirsên wana wek xwe kirine ewî hevpeymanî li pişt xwe hêştin û anha jî ketine bazarê dixwazin di nav parlamentoyê de cî bigirin, dixwazin wezareta bigirin, dixwazin kesên ku li wan herêma kar bikin dê dîsa jî bi rêya wan werin ew kirin. Ez xwe diçim ba birêz Salah Bedreddîn, Bi giştî vana çawa dinirxîne? Yanî ev eva dê dê çi bibe ji bo welat, ji bo baş Rojavayê Kurdistanê dê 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 qedera Kurda di vir de di van hevpeymanan de di van hevdîtinan de dê çawa be? Eger bikaribe çend gotina ji me re bêje dê baş dibe. Var baş û gelek spas ji bo mêvandariya we. Serçava bi xêr bî. Heqîqet ev tiştê cenabê te behs kir taban wela çûne Şam û vegeriyan û çi jê derket ev ne tiştekî gelekî balkêş e bi nisbet Kurdî Sûriyê îro bi rastî yanî ji ber rojane diçine Şam. Yani. Ana yani ev tiştê ku li Kurdistana Sûrî yani rû daye roja îro ev tiştê di nav hikûmetê hikûmeta nuh û Qesed de û lihevhatina wan meselek leşkerî ye, meselek emnî ye, meselek îdarî ye. Ne ser pirsa Kurd e. Yani ew jî ne bi navê Kurda diçin û hikûmet jî pêşwaziya wan ne wek bi navê Kurda hatine. Bi navê tevgera siyasî Kurdî hatine. Nexêr, mesele ne wilo ye. Yani mesele ewana li hev hatine ku xwe demic bikin. Bi erebî dibê demic. Yani xwe bixin nav îdara ku îro li Şam heye. Meselen çekdarê wa ê bikevin wezareta bergirî û asayîş ê bikevin yanî wezareta hundirû. Ev lihevhatin ser vî esasî çêbûye. Heta ew lihevhatina yekê ku di nav wa de çêbûye yanî pirsa Kurd tê de nîne. Feqet ew jî şerh gotiye, gotiye komelga Kurdî komelgek li ser dilê me ezîz e û tiştê wilo. Yani mesela mafê Kurd bê xuyakirin çawa ne Dûvre ew ne bi navê Kurdistana Sûrî çûne Qesed yani bi erebî te ew şemal şerq Sûriya. Belê. Bakurê Rojhilata Sûrî. Yani ew jî çend muhafaza ne, çend wilayet in. Tabii yani rêzê min ji wan re hene. Yani ew jî ew ê wa hene, partiyê wa hene, ew ez ne ez ne en wana kêm dikim ya ew dikim. Lê îro tiştê li Kurdistana Sûrî bi vî şiklî ye. Heta meselen ew mersûm mersûmê jimar 13 derket ji bo pirsa yanî ez nikarim bêjim bi rastî ji bo pirsa Kurdî bû. Lê ji bo Kurda derket. Yani zimanê Kurdî mesela Newrozê û ev tiştekî giring e li aliyê min de. Yani ji ber ev cara yekê di dîroka Sûrî de tiştekî wa derdikeve. Heta ew ew mersûm ne li gel Qesed derket. Yani berî ku li hev bên bi çend roja ew mersûm derket. Heta ne li gel evê dî yani ev partiyê dî ê ene kesê ne li gel wan jî derket. Yani ewî taban ev mersûm ji aliyê Şamê de derketiye lê aliyê Kurdî tune ye di meselê de. Vêca em dew dikin û ji ber ev mersûm girêdaye bi alîkî dî ve divê ev alî jî beşdar bibe. Ê çawa beşdar bibe li gor baweriya me kongrekî Kurdî Sûrî çêbibe û ana ê me li welatê me ê şer bi xwe zêdetir bûne ji ê endamê partiya. Yanî dîroka me hemî de ev bû 50 60 sal li ber çavê min çêdibe yanî heta hevalê min yanî gelek hene wî wextî ana tebî ez ne di partiya de me ez ser bi xwe me lê xelk dev ji partiya berdan xelkê welatparêz xelkê rewşenbîr xelkê xebatker xelkê yanî gelek xelkê hêja hebûn. Dev ji partiya berdan ji ber problem çêbûn ew çêbûn cihê xwe nema tê de dîtin. Îro komelga Kurdî 40 hundir û 40 derve bêhtirên welatparêzên Kurd ne di partiya de ne. Vêca meqseda me yanî ew kongrê çêbê divê hesabekî ji vê yani ji va xelka re bikin. Divê ew jî cihê xwe bibênin di wê kongrê de her wiha partî jî tê de beşdar bibin. Ev kongre çê bibe ana halê hazir ev partiyê ku hene gihaye nêzîkî hinek dibêjin gihaye notî heştê şer'iyeta şer'iyet nîne li aliyê wa. Heta ne kongre çê dibe ne konferans ne wilo hema biryar didin wela mecmu'e alîkarî ji vê alî distêne ya ji vê alî distêne û dibê partî. Navekî li xwe dikin û rojname derdixin. Fe ev şer'iyet nîne. Ana ev kongre eger çêbê şer'iyeta tevgera Kurdê bê. Yani em şer'iyet hem çê bibê hem jî cihê xwe bigirin ê karibin bi Şamê re guftûgo bikin, danûstandinê bikin û ew wek me got ew mersûmê 13 mirov karê ji wê dest pê bike. Wên xurt bike, firetir bike û bêhtir cihê xwe bigire û ka mafê Kurda çi ne ev kongre biryar bide. Yani ê min di baweriya min de Kurdê Sûrî yani mafekî wayî rewa heye ew jî mafê çarenûs. Mileteke li ser erdê xwe dijî. Lê çarenûs çarçêweyê dewleta Sûrî de. Em hemî dizanin ana li gor serpêhatiyên welatê sosyalîst yan jî mesela neteweyî li cîhanê hemû hinek tişt hatine. Mesela mafê çarenûs yanî yan dewletê te çê bike yan jî konfederalî ya federalî ya otonomî ya bi erebî dibê la merkezî îdara mehellî ev hemû hene. Lê li Sovyet tiştekî dî hebû û min gelekî guh daye wî wextî daîra neteweyî. Yani mesela gelek millet hebûn bela bela bûn. Yan jî herêmê wa ne bi hev ve bûn. Tiştek dane xuya kirin bi navê daîra qewmiye. Yani daîra neteweyî. Yani ser wî esasî jî mumkin e çareseriyek bibe. Yani ana em em karin feydê ji ve va hemî serpêhatiya bibênin. Û di baweriya min de serpêhatiyê herî giring li welatê sosyalîst çêbûye. Bêhtir guhdan mesela neteweyî ew tiştê ku derxistin heta heta Stalîn tevî yani tevî simeta wî xirab e lê ew kitêba ku Stalîn çêkir li ser pirsa neteweyî heta îro jî cihê xwe digirê di baweriya min de. Heta îro jî feyda wê heye ku em karibin îstîfadê jê bikin. Vêca îro rewşa Kurdê Sûrî bi vî rengî ye. Vêca gelî hevala yanî gelek ji wan diçine Şam û tên û û hefla çê dikin û xelkê dibênin. Yanî ev ne ev ne tiştê ku tu bêjê tiştê stratejî ne yan jî wela yanî karekî gelek giring e heta mirov li ser bisekinê. Piştre yek diçê Şam divegerê gerek Bide xuya kirin. Çi pê re çêbû? Çi di nav wa de çêbû? Çi hate gotin? Ew jî tune ye. Hemî veşartî ye. Ana miletê Kurd li Sûrî nizanê. Ev ê diçin û tên çi dikin? Lê çi ew dikin? Meselen wala ev wekaletê deng û baş û nizanim çi di riya wa de tiştna derdixin. Ew jî yanî ew ne ne rast e û gerek ne wa bê. Îro qesed Heta îro heye qesed navê wê heye. Baş e serkirdayetiya we heye hûn şûne Şam hûn vegeriyan tiştekî belav bikin. Ji miletê Kurd re ji xelkê re heta ji miletê Sûrî re. Bêjin wela di nav me de yek ji do sê ev çêbû. Lê bi saloxa û filan wilo got û der ev nebû vêja ev meselek siyasî. Ev bû meselek veşartî, dizî bû meselek emnî. Yani ez wilo fêm dikim. Belê. Baş ev ev evî konferansê kî çêke? Yani aliyê rêveberiya xweser çend heb tişta çêkiriye heta niha yek ji wan jî bi rê ve nebiriye. Taybet ev ê 26 Nîsanê ku hema bêjin tiştekî ku cenabê te behs dike wisa bû û û dîsa jî dîsa jî bi rê ve neçû. Aliyê din ew partiyên ku cenabê te dîsa behs kir dibêjin 90 partî 80 partî heye ewana jî bi awakî ne. Ev kongre kî çêke yanî kongrekî ça û ji aliyê kî ve çêbe eger evana tev wisa bin wekî din li derve kî dimîne? Keke ana wextê nîşanê gotin em ê konferansekî li Qamişlo çêkin. Berî wê berî wê danûstandin çêbûn heta min Me yani wek me bwara dawstan bi PYD re danûstandin heta name me şev reşandin û bi telefonê û bi vayê dî re jî me ji ware got me got konferans xelet e îro konferans bi kêrî rewşa kurdî nayê kongre çê bikin kongrekê çê bikin bes berî wê komîtiyek amadekar divê çêbî ne ino ûn ji xwe re Hema kî bênin û bênin ev wilo nabe. Ji ber Kurdê Sûrî ne yek alî ne. Kurdê Sûrî ji hev ketine bûne parçe parçe. Vêca divê mirov hurmeta hemû bigire, dengê hemî ya hebê. Fe divê komîtêk amadekar hebê. Pêşî bersiva me dan qebûl kirin. Va name li cem min e belkî kak Abdulbaqî zanî me bela jê kir yanî. Berşiv dan qebûl kirin ku baş e û hûn jî beşdar bin em ê komîteyek amadekar çêkin. Yanî teqrîben 20 roj neçûn û konferans li Qamişlo çêkirin. Konferansê her du aliya. Yanî ne ê ser bi xwe ne dûvre ne konferansekê tu bêjê meselen amadekarî jê re çêbû yekser rûniştin û gotin gotin û derketin. Ma konferans hûl ne yanî mesîrê miletekî di saeta de hel dibe. Baş e ka ya xelkê ka kî civiya kê hazir bû kî beşdar bû Aslan ê derve kes bîr û baweriya tune bû. Nîvê Kurdî Sûrî li derve ne kekê. Nîvê Kurdê Sûrî li derve ne. Hinek li ba we ne, hinek li Ewropa ne, hinek ev dengê wa tune bû tê de meselen. Belê. Vêca di vir de ev e çîrok. Yani divê kongrek çêbê ku hemî tê de beşdar bin. Yani komîtek amadekar çêbê bere hemû tê de bin û ê serbixwe bêhtir bin. Baweriya min de gerek ê serbixwe bêhtir bin. Ji ber eger dîsa bikeve destê partiya de ê dîsa dilmanê û şer û berê em zanin dîroka me çawa çêbûye di nav partiya de. Belê gelek spas ez tên ba birêz İsmail. Birêz İsmail cenabê te çi dibêje ji bo hem li ser gotinin birêz Selahaddîn li Selah Bedreddîn û hem jî em jî li gor pirsa me ku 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 Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed her carekî diçin Şamê tiştekî li wê îmza dikin û tedî walîkî tayîn kirin ji bo Hesêçê, yek ber tayîn kirin ji bo Kobanî, nizanim yeka dinê tayîn dikin ku derê û her wiha niha li ser qedera qesedê tê axaftin ka dê qesede çawa bibe. Li ser wî niha îca hêdî hêdî ji xwe re tiştê din çê dikin li ser wezareta li ser ew ka werhasil dixwazin çi bikin yanî dê dê rewşa bi taybetî rojhilatê li rojavayê Kurdistanê xelqê Kurdistan û statuya wî Wek netewî statuya wî dê çawa be? Belê saeta we xweş ser vê programa we û ser vê bernama we û xêrhatina mêvanê we dikim Mam Selah. Ser çûna General Mezlûm û Îlham Ehmed Şamê û rûniştina we bi şera Era û Şêbanî re yanî ev tê Wê xelekê piştî ev şerên Îranê derketî û ev şerên Îranê û Amerîka derketî û Cuhya û Libnanê û Hizbullah derketî piştî berê xelkê hat guhortin ser rewşa Sûrî. Pêtir berê wa ket Îranê û Libnanê wa de. Ev ê hêlişt piştî xenqandin Sûrî de çêbê. Hem mesela ekonomî, hem mesela avakirinê, hem mesela lefatinê nêva Sûrî û û miletê Sûrî de, nêva Sûrî hikûmetê û Dirziya de, hikûmetê û Elewiya de, hikûmetê û beşek baş Sunniya de. Yanî vê hêlişt xenqandinek Sûrî de çêbê. Hikûmeta Sûrî yanî dibîne weke hêzek yanî an terefê pêtir karê bi ware bide û bixtîne û naxwaze wa bike dijî xwe terefê Kurd e. Alîkarê Kurd e. Ji ber wê pêtir be û Kurda tê. Dixwaze ew diya fermana serokatî derxistiya nûra sêzdehê tiştek gelek baş bî wekî mevan jî gotî tarîxa Sûrî de tiştek welê çênebiye. Lê kêm e. Ne yanî yê Kurdan ne mafê we ne Newroz e û ne ev tiştên meztir hene. Û ya jê pêtir qîmet û giring ne mersûmek siyasî derkeve. Destûra Sûriyê de bê nivîsandin mafê vî miletê hene. Mafê miletê mafek siyasî heye, mafek dîrokî heye, mafek netewî heye divêt destûra Sûriyê de bê nivîsandin ne mersûmek riyasî. Ji ber Destûrê de bê nayê rakirin. Bes fermadanek serokatî bê fermandarek dî tê rakirin jî. Ji ber vê hikûmet berê xwe dê Kurda dixwaze xwe nêzîkê Kurda bike, dixwaze nêva xwe Kurda de nerm bike. Ji ber hem alîkî çareser dike û hem barek ser milê hikûmetê sivik bibe. Lê ser pişandin kurdî çima nelevin, çima bi hev naçin wek we gotî, cenabê we gotîn 26 Nîsanê ê konferansek çêbî li Qamişlo çêbî. Partiyên Kurdî hemî tê de bîn, piştgirî Kurdistanî jê re hat kirin, yanî Partî Demokratî Kurdistan tê de hazir bî, Yekîtî Niştîmanî Kurdistan hazir bî, partiyên Kurdistana Tirkiye mendûbê tê de hazir bîn, pîrozbahîk eqlîmî jê re hat kirin û yek erebî jî jê re hat kirin û Kurdistanî jî jê re hat kirin. Ewa komîtek nêva xwe de hilbijart, ew berpirse ber dawîstandinê di hikûmetê de û tê de ya noqta herê muhim ser xala federaliyê di Sûrî de îtîfaq kirin. Lê em niho dînin meselen belkî ew xalê federaliyê weka hatî qerarkirin ew qerar hatî dayîn di konferansê de belkî ew bi cih newê. Lê ev wefde henê mixewel e, ev wefde henê Destê wî de dayînstandina hikûmetê re bi çi rengî be ev wefde hene. Lê em bînin meselen tarafên ji vî wefdî bi halê xwe cara dişin ev ê dîtin tecahilkirin, ev ê dîtin hembalkirin ev pişkî yanî zehmetiyê dixê mesela kurdî de. Belê cenabê we behsa ez gelekî bernameyê wiha de behsa mersûma 13 dikin lê mersûma 13 de tu tiştekî wek netewî em bêjin behsa Newrozê kiriye wek cejnekî tê pîroz bike ya jî behsa zimanê Kurdî kiriye behsa zimanê Kurdî xistiye heftê du saet Heftê du saetî diwere berse ji 13 sal ji ji mekteba sereta bigir heta zanko xilas be 24 hemî dersê wan hemî ewkê wan perwerdê wan bi kurdî û paşê ji wê were bikeve heftê carekî bi zimanê kurdî biçe zimanê xwe da du saeta bibîne yanî ev mersûma 13 çiqasa giring e yanî ez dixwe wek xapandinek wek ew kekî dibînim yanî ji ji federalîzmê ji ji serxwebûnê ji nizanim ew kê bikeve were bikeve ciyê mersûma 13 gelo gelo ew çiqasa ew ke rast e. Giringiya wê çi de ye ez benî? Giringiya wê di wê de hikûmetek Erebî bêje Kurdinê me de hene. Hikûmetek Erebî bêje hikûmeta Sûrî bêje ino mafekî Kurda heye. Heta maf çiqa erzan an çiqa sivik an çiqa ew diye elmuhim îtîrafek bi vê kirin. Me dest me gotina xwe de gote ino ev mafên Kurdan ne ev in. Mafên Kurdan mafên siyasî ne, mafên netewî ne, mafên ew diye divê destûra Sûrî de bê kirin. Newroz kirin rojek eta resmî gavik baş e. Yanî ev badîrên xêrê ne wek tên kirin. Lê mafên Kurdan ne eva mersûmê de hatî kirin. Lê dewletek weka nîzama Sûrî destpêka tesîsa xwe ve heta niho behsa va tişta bike ev reîs enê de behsê bikê em bîn wek norik ya avakirinê belkî pê bikeve. Belê gelekî spas. Ez ê biçim ba birêz Ebdilbaqî. Mamoste Elbaqî her du mêvanê me jî li ser van bûyerên hayê bi giştî bîr û boçinê xwe anîn ziman. Birêz Salah Bedreddîn behsa kongrekî dike ji bo Rojavayê Kurdistanê. Divê dibe ku Kurd li di kongrekî de behsa statuya xwe bikin û li gor wî jî ew kekî gelo ji bo viya anha li Rojavayê Kurdistanê bi rastî ew ew heye ku anha Kurd li wê bikaribin kongrekî çêkin ew tuane ew hêz ew quwet heye ku ku çêbikin ji ber ku tiştên ku Heta niha hatine qewimîne bawerekî nade ku kongrekî çêkin sibê dusbe car din wek konferansa Qamişlo qet mana wî jî nebe û ê ku di kongrê de bûn ewana jî behsa tişta nekin ji ji rêveberiya xweser çi dike evê dina jî ya beyanekî derdixin ya jî tu tiştekî tu tu ew kêwigan jî tune tê de dê çawa be û bi giştî li ser vî xalî cenabê te çi dibêje? Belê spas kek Mirza. Spas bo her du mêvanên ezîz bi rastî gelek tiştên balkêş anîn ziman. Mesela kongerek netewî giwana çê bibe eger vîna miletê Kurd hebe bêguman mesela rehet e. Lê belê wexta em li her du hêzên siyasî binerin yanî eger em bêjin ENKS Encûmena Niştimanî Kurdî ji alîkî ve her wekî dijî rêveberiya xweser û HSDê li gel wê li alîkî dive ew gelekî dûrê hev in. Mixabin, yani cihê mixabiniyê ku dûrê hev in. Û encama vê dûrbûnê jî ev çûna dawî ya Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed bo Şerh û Şêbanî. Yanî wexta em li wê civînê binerin, vê civîna ya ku çêbû li Şamê di 15 meha çara de Nîsanê de gelek xalê giring hêja Mîrza hatin axaftin û ev xal ne bes girêdayî birêvebiriya xweser û Hesedê meselê eskerî na girêdayî bi hemî rewşa Kurdî, rewşa Rojavayê Kurdistanê. Dema ku behsa diplomên ev 14 15 sala xelkê me, şagirtê me li wir zimanê Kurdî dixwînin. Diplomê wa hetanan yani rastin nerastin gerek hikûmet li ber çav bisîn vê meselê. Mesela ev deriyên di navber sînora bi yê Sêmelka bi yê Nuseybînê bi yê Kobaniyê bi yani ev mesele ne girêdayî bi rêveberiya xweser û Hesedê tenê girêdayî bi miletê Kurd. Mesela karbidestên, karbidestên yê go îro ro yê bibin serokê daîra li hikû li Herêma Kurdistanê, mesela jinê, mesela perleman îro ro yê kî nûnertiya miletê Kurd bike di hundirê perlemana Sûrî. Ev gelekî giring ji bo xelkê me Rojava. Yanî kare îro ro Hesedê û Rêveberiya Xweser hemî endama ji xwe bê ev in endamê me û ene kesê piştguh bikin. Li vir yanî wê nakokî nakokiye gelekî mezin wê derkeve. Mesela belediyata. Yani îro karê siyasî wexta yek dikî ji bo karê xizmetguzariya miletê Kurd. Ew belediyên di hundirê Rojavayê Kurdistan gerek xelkê me li ser wê kar bikin Got di bin destê wa de, di bin desthilatdariya wa de be, karibin xizmetekê ji wê wî bajarê bikin û ji wî miletê xwe re bikin. Mesela destûrê, yanî mesela destûrê îro ro ew jî hatibû nîqaşkirin, Îlham Ehmed ev hemû xal anîn ziman. Got me ev bi Şerh û Şeybanî re me danûstendin kirine. Îro ro çima wê Xanim Îlham Ehmed te bi tena xwe wê vê meseleyê gengeşe bike. Îro ro eger em bêjim kêmasiyê hêzek di Kurdî heye, Encûmena Niştimanî Kurdî. Ji bilî em kesên ku ji dervî va tevgera siyasî, kesên rewşenbîr, kesên akademiyistan, kesên siyasetmedarê kevin yê ku xibrak wayî serborek wayî mezin heye, ji bilî va hemî kesa yanî îro ro kêmasiyê hevalbendê xwe yê ku ew peymana ku tu 26 meha Nîsana 2025 de li pêr dar xist wî bi xwe bik şirîk da ku ew wek mesela de tu mamoste Salah got wê şer'iyetê bidixwe. Yani heta wê şer'iyetê tu qebûl nake, tu dixwazi bi tena xwe. Yani wek hertim jî ez dibêjim xuyayê her hêzek ji hêzên Kurdî yê siyasî dixwazi tiştekî qezenc bike bi destê xwe tenê. Tu çê nabe keko. Yani roxta tu bi navê Rojavayê Kurdistanê daxive gerek hûn bi gelemperî bi hev re herin û karibin tiştekî misewger bikin bi destê xwe. Lê tiştê balkêş ye kek Mîrza, yanî kek Selah jî anî ziman, mersûmê yanî rêzbenda 13, mersûmê 13 dema ku derket yanî heta ew şer yanî hesabê her du terefa jî nekir. Ji ber xwe hatibû jê xwestin, mesela ki navnetewî bû, ino tu mafê Kurda yekser bidwa bi vî rengê ha wa qane bik û xelas bi mewzû. Yanî ew ne hêza Rêveberiya Xweser û ne hêza encûmen berçav nedît. Lê vê dawiyê wek siyasetekê dilîze ev desthilatdariya Şamê ya katî dixwaze Kurda ji hev bixe. Yanî îro re bi ENKS'ê rûnişt, bi Encûmena Niştimanî Kurdî rûnişt di roja Newrozê de. Bûye tiştên ji hev dûr gotin. Îro re bi Rêveberiya Xweser û HSD'ê rûdinê tiştên dixwazin xuyayê her terefek tiştekî bi dest wa pêk wîne wek tiştekî ev in tiştê Kurda. Lê belê ku Kurd şiyar bin û yek dest bin, yek helwest bin, yek çand bin, şand bin, wê demê wê ew bazara siyasetê di di navbera Kurda, Kurdên Rojavayê Kurdistanê û desthilatdariya Şamê wê xurtir bi, wê çaxê wê hêza wa xurtir bi, wê çaxê wê desthilatdariya Şamê wê ji wa bitirse ya nebitirse bi rengekî wê doza wa baştir ber bi çav bistîne. Lê wexta ji hev veqetayên û dûr in wê tiştekî gelekî kêm be. Yanî mafê me di hundirê Sûriye bi gelemperî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî wê gelekî kêm be. Yê me dibêjin belkî lîstikek navdewletî jî ew dewletên zilhêz li Kurda dinerin ino eger ev mafên wilo eger em bêjin ne pîsik in bêguman dema ku wexta işte bê zimanê te serbest û newroza te serbest û xelkê te va bûn wetandaş ew cinsiyê kesên bê cinsî va bû xwedî cinsî bes tişkî balkêş hertim jê dibêjim şer'e nayîne ziman ew mesela zinara erebî zinara erebî gerek yani tevgera siyasî kurdî gelekî pêr bi şer'e re gengeşe bikin ku ev mesele jî bê çareserkirin ew cotkarê me muzari'ê me yê kurd bê tawîdkirin û erdê walwa vegere. Lê belê tiştên dî jî henin yani ew hinek Amerîkan e yani yek diplomasiyek Amerîkî hebû navê James Jeffrey. Dibêje dibêje yanî Kurd bi mer kar karekî baş kirin di şerê DAIŞ de divê heger tiştekî bê kirin yanî em dixwazin dewletek navendî be Sûriya. Lê belê Kurd ji ber ku tiştekî baş bi mer kirinin karin ew taybetmendiya wa ber bi çav bistînin. Yanî ev jî heye ha. Ev jî heye lê belê dîsa jî her du hêzên me yê Kurdî gerek xwe bigihînin di van dewletên zilhêz, karibin vê meselê qezenc bikin têxin nav destê xwe û deyên ser maseyê pêşa şerh û yanî eger hikûmetek hatî van hikûmeta pêşerojê jî be ev in. Ev in mafê me û divê ev mafê me pêk were. Belê kek Mirza. Belê yanî axir axir te behs kir her du alî diçe her yekî tiştekî dibêje lê tiştê ku niha rêveberiya xwe ser dike bi giştî di nav bernama Şamê de bi rêve diçe. Divê tu werî tu yê bikevî nav leşkerên Şamê tu yê tê de cî bigirî em ê ew kekî jî bidine te li wê û her wiha Derên din de dibêje ji aliyê wezareta ve dîsa em ê cî bidine te. Ew jî diçe li gor li gor entegrasyona ku ew difikirin diçin di wê de bi cî dibin û ew dikin. Ene kesê çû behsa li federalîzmê kir lê Piştî wî tu tiştekî nekirin. Yanî dawa federalîzmê dikin lê em lê dinêrin ku va tu mafekî Kurda di wê de misoger nakin. Tu ew kek wan tune. Hemwelatî dane wan li hemwelatî wan dinêrin li ser nasnamê dinêre dibêje Sûriye nizanim Komara Sûriya Erebî û hemwelatiyê wî diwê û tê de dinivîsîne Ereb. Êde manawî bû çi? Yanî hemwelatî ew nîne. Belê. Ege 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 yani bêjin di dinyayê de belkî cinsîkî wan hebe ji bo çûne xwe erê kirine ew tiştekî din e lê bi navê Kurdî bi realîta Kurdî bi daxwaza Kurdewariyê tu manawî tune. Rast e mamoste Mîrza zanî tiştekî tiştekî hertim ez dibêjim. Yani îro ro em bêjin Erebê Sûrî. Erebê Sûrî ji dema ku Sûriye hatiye avakirin heta îro 100 sal Kurda ber bi çavê xwe nabînin û bi taybet di dema Be'es de şofîniya Be'es û şofîniya Nasiriya berê wê Be'es di dema her du Hafze de Esed Hafze Esed û kurê wî. Axir ew ew dewr borî ew ew wext nemayî. Na na ne neborî neborî ew ji ber millet hatî perwerdekirin li ser wê û ev welat welatê Ereba yê heger ew Kurdê henin penaberin jî an jî eger wek mêvan in an jî divê heger heqekî wa mafekî wa bê bidin wa mafekî gelekî piçûk. Ji loma îro li wexta şer e. Ev mersûma 13 got kerem kirin miletê Kurd ev in mafê we. Yanî di nerîna wî de û nerîna grûpa hawîrdora wî de şêwirmendê wî ev in mafê Kurda. Lê belê tevgera me ya siyasî çi kir? Yanî gerek tevgera me ya siyasî baş e ev kaxez îro re ket nav destê te de li ser ava bik. Li ser ava bi xwe biçespîn got tu miletek li vî welatî tu hêza netewa di duwayê hêza herî xurt e piştî rejîmê hege em bêjin em mafê me ne bi vê mersûma 13 tenê tê qedandin na mafê me mafê miletekî ye erdekî ye netewekê ye herêmekê ye yanî gerek ser vê karî bişxulin lê mixabin wek gote jî anî ziman yanî rêveberiya xwe ser ew bê li gel wê îro ew tiştê wê pêk hatine. Yani wexta têkeve perlemanê, têkeve wezaretekê de bibe serokê deriyekî ji deriya cem wê ev e. Yani xasin ew nerîna wayî mesela umet demokratiye an jî hevaltiya gelan yani jêr baş. Biratiya gelan belê. Biratiya gelan. Yani îro ew hevalekî wa gotiye heta dewleta netewî li Kurd bo Kurda bela çênebe. Lê belê eger ene kesî ene kesî yarê got federalîzm mesela federalîzmê gerek ser kar bike. Tu wî wê hikûmeta desthilatdar qane bike ên ev mafê min di vî welatî de gerek em federalîzm e. Herêmek federalîzm e ew herêma me taybetmendiyek wê heye em ser wê kar bikin. Lê mixabin her tim dibêjim me kar nekirî ji bo netewa xwe baş li hundirê Rojavayê Kurdistanê karibin em va mafên xurt û giran em bi dest bixînin. Belê mamoste. Belê gelekî spas. Eger mêvanê me li ser vî mijarê tiştekî din hebin bixwazim bêjin, bira kerem kin bêjin, eger na min derbazê xala xwe yê dinê bin. Tiştekî belê. Nizam mamoste Selah eger bixwaz teqîb bike kare tiştekî bêje. Her du heval jî li vir Doktor Faysal nizam ez dixwazim tiştê wî bixwînim eger zehmet tune be. Kerem kin. Doktor Faysal Xelef dibêje çima hûn behsa yanî teyf lêvegerek dixwestin lêvegerekê çê bikin li ser li ser rêkeftina 26 meha Nîsana 2025 bê avakirin ew rêkeftin ew lêveger û em karibin wê çaxê jî bi navê Kurda bilivin û karibin tiştekî baş bi dest xînin. Ew jî dibêje mamoste İsmaîl ew dibêjin mam dibê tu gelek tişt hatina xaftin yanî gerek hûn ser biaxivin mesela lêvegera Kurdî karin werin ser wê mijarê jî em karin bînin ziman. Belê. Belê. Belê pirs hene, pirs hene lê eger eger bersiva wî yanî bi erebî ez nikarim bixwînim. Wekî dî jî guhar guhar gelekî tiştekî dibêjî yani dibê îro ro Rêveberiya Xweser doza Kurdistanê û Rojava Kurdistanê nake. Ew dibêjî mesela entegrasyona wê bi hundirê civaka Sûrî û dixwaze Sûrî yek welat be, yek erd be, ew jî tiştekî cihê mixabiniyê ye. Belê. Belê ew tê biniyê wî ye gelek spas. Em ew çax derbazê xala xwe yê didiya dibin. Bi rastî xala me yê didiya Mezlûm Ebdî bangek kiriye, daxwazek kiriye. Dibêje dixwaze hêzekî ava bike di nav Wezareta Berevaniya Sûriyê de. Ez dibêjim ava 13 sal bû hêzekî di destê wî de hebû. Gelo ji vî hêzî çi hat? Ev hêz li ortê nema, qet nema ku digotin bi bi deh hezaran leşkerî wî heye, ew kî wî hebû û 40,000 hebû. Ew hêz bi ku ve çû ku anha bang dike ku hêzekî nû çêbike bixe nav Wezareta Şamê gelo bangê aliyê ENKSê dike, aliyê Pêşmergê Roj dike ya jî tiştekî nû difikire bi rastî ez nizanim ew yani ew bang ji bo çi ye? Eger mêvanê me birêz Salah haya wî ji wî tiştê heye ya jî ew kekî li ser wî heye têbiniyekî gotinekî wî li ser wî tiştê heye bira kerem ke. Belê Yani bi rastî ev gelek ev tiştê got Kurdê Sûrî gelek li ser sekinîn. Gelek jî yanî nerazîbûna xwe dane xuyakirin. Ew banga wî ne ne di cihê xwe de bû. Wek te wek te jî kerem kir kak Mîrza yanî yanî digotin digihandin sed hezarî wek we jî da xuyakirin. Belê. Derket yanî ana ê ku eşker ê ku bikevin nav eşker û asayîş û heta muwezif hemû yani nêzîkî غeyrê yani eşker mumkin e ez bawer dikim ne zêdeyî 10,000 e. 8,000 e tiştekî wilo ye. Wek çawa ew jî îxtiyar bikin. Yani ne hemû yekser. Her yek fayla wî ê bibênin, ê qebûl bikin bikin, ê qebûl nekin nakin. Ev yani levhatin ser vî esasî çêbûye. Û mesela leşkerî jî tebîî wilo ye. Xwe leşker Bi bi cenabê te diaxife min nûçeyekî xwendibû ku niha leşkere dişênin di nav hêzên eskerên Sûriyê de wana perwerde dikin ji nû ve. Tiştê wisa Eyn ê wilo jî çêbe, ê nû jî perwerde bikin û ê bineqênin û yekî bihêlin, yekî nehêlin. Ya dîtir mesela ê ku îro hatiye xuyakirin aşayîş û muwezef û der 40,000 nav dane. Yani ev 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 dixwazin xelkê xwe meaşa bihêlin, meaşê xelkê xwe. Yani kerem kir in wala biner gelî hevala ana em ji destpêkê temaşayî meselê bikin. Yani berî 15 sala. Berî 15 sala şoreşa Sûrî wextê dest pê kir sala 2011. Û miletê Sûrî dixwest ji vî ji wî rejîmê diktator xilas bê. Xebata wî berdewam bû berî wê jî yanî opozîsyon hebû îl axirî şoreş çêbû. Xelkê Sûrî exlebî ketin wê şoreşê bi rastî heta di nav wa de Kurd jî. Yanî ketin wê şoreşa Sûrî de kêmayî wa salê pêşî. Piştî wê te dî mesela misilmana û evana xwan mislimîn destê xwe xistinê de xira kirin, şoreş xira kirin. Û gelek xelk jî dîsa man li ser prensîpê xwe dijê rejim lê dilê wa sar bû. Û ev rastî bû yanî. Di wê navê de, di wê navê de sala 2012 xelkê me, biraderê me evê kon taban navê wa bil munasebê gelek in ha. Yani hemû jî ji PKK hatine veca dibe PYD, nizanim Asayiş, nizanim Qesed, İdara Zatî gelek nav hene. Ev birader hatin bi îtîfaq hatin bi hikûmeta Sûrê re li hev hatin. Yani wî wextî Asif Şewket zavê Beşar el Esed ku serekê istixbaratê eskerî bû çû Silêmaniyê, çû Kurdistana Iraq. Û ez bawer dikim hinek ji ber pirsyarê Qendîl dîtin, îtîfaq kirin in û careke dî em berê ê hev bûn, em berê dost bûn, kerem bikin careke dî werin, em ê dîsa wek berê bin û em ê rê bidine we û çi dixwazin em ê bidin we. Ser vî esasî çûne Sûrî û li hember li hember şoreşa Sûrî sekinî. Û ne nehiştin Kurd bi xurtî bikevin şoreşê de. Heta xort ew xort tedî diliviyan li bajarê Kurda wana heta nehiştin xort jî karê xwe bikin. Û dilmanî çêbûn. Fe çîrok ji vir dest pê kiriye gelê hevala. Yani planeke mezin hebû. Ana em hemû dizanin ana îro berêz Abdullah Ocalan camêr biryar da ku PKK Nema karê tiştekî bike, karê wê qediya, bira li mala xwe rûnin, çek deynin. Ê min baweriya min de ev camêr giha qenaetekê. Yani û ev biryara ha daye. Baş em hemû baş e çima em bi heve girê nadin. Çîrok meselek herêmî bû. Herêmî yanî ev ev her çar welatê ku Kurdistan parçe kirine. Belê. Wa ve girêdayî bû. Û mesele bi Îran ve girêdayî bû. Em hemû zanin wextekî Îran yani grûpek çêkir va welata hemû û hemû li gel bûn. Qendî jî parçek jê bû. Yani em em lazim ji bîr nekin yani dîroka kevn gerek em ji bîr nekin. Fedvir de ev birader yani hatin mesela Kurd ne programê wa de bû. Yani heta wek kak Abdulbaqî berê niha got hemûya da xuyakirin û em ne em naxwazin mesela neteweyî em ne li bîra me ye em ummet demokratî ye heta niha jî tebîî ma ev fêm nekiriye heta niha çiqa em lê dikolin kitêba der ez negihame tiştekî hîn. Hemiya ev bîr û baweriyê xwe da xuyakirin û em ne neteweyî ne û talî çûn mesela bi erebê herêmê re danûstandin kirin û çûn herêmê erebî. Başe Reqa û Dêrezor û Tabqa evana ereb in ne Kurdistan e. Başe cihê we li wir çi ye? Dilmanî çêbû di nav Kurd û Ereba de. Dilmanîke xurt heta îro jî heye. Dilê wa dagirtiye. Ez behsa eşîra dikim, eşîrê erebî. Heta îro dilê wa dagirtiye û ev biraderê me bi heqîqet bûne sebeb. Berê ne wilo bû. Ev yek gelê hevala ya di dua şêwey xebata Kurdê Sûrî siyasî bû, gelêrî bû, aştiyane bû. Ê me parçeyê bi tenê bûn ku me çekdarî îstimal nekiriye. Yani Partî Demokratî Kurdistana Sûrî çêbû sala 57 mesela çekdarî tune bû. Dûvre şax jê çêbûn der çekdarî tune bû. Şêwey xebatê siyasî bû. Ev birader hatin yani komelga hemî kirin çekdar. Ev mesela çek Kurd gelek êşandin. Kuştin çêbû, xwîn rêjiya, dilmanî çêbû, yanî zor çêbû, hate îstixlalkirin ji bo siyasetê. Ev hemî jî ev ne ne rêya me ye, ev ne rêya tevgera Kurdî Sûrî ye. Xebata me ne çekdarî ye ebeden. Ya dîtir navê me, navê parçeyê me, navê wî Kurdistana Sûrî ye. Ne yanî bakurê rojhilata Sûrî ye. Piştre yani em, em navê me ne Rojava ye. Rojava çi ye yani? Rojava eger te hesab bike çar parçe hene der okey bes dondur wê welatê Sûrî de ev gotina Rojava leyştik e. Yani nayê fehm kirin heta kes fêm nake. Ereb jî nizanin mesele çi ye. Baş e tu mesela Kurd qebûl nakî. Tu mafê Kurd nadêne ser masê. Tu nabêjî ez tevgera Kurd im û tu dibêjî Rojava. Yani ev ev mesele hemû hene di nav me de. Îro Kurdî ez bêjim tevgerek siyasî Kurdî yekgirtî demokratî li Sûrî tune ye. Em bûne eşîr. Yani sed eşîr çêbûne, eşîrê siyasî. Û em hemî jî zanin îro qonaxa ku tevgera Kurd her çar parçe tê de ye, hizbayetî pûç bûye. Hizbayetî pûç bûye. Divê em kurdayetiyê bikin. Ew qonax çû. Yan jî tevgerê fireh, bera tevgerek fireh çêbê, hemî bîr û bawerî hebe, çep hebe, rast hebe, lîberal hebe, demokrat hemû karin bi hev re bijîn. Ji ber em di wê qonaxê de ne. Fe îro biraderê me yê ku partiyê wa hene qebûl nakin vî tiştî û her partiya zêde dikin. Fe ev jî problemeke mezin e ji bo Kurdê Sûrî. Ne şer'iyet maye, ne tevgerek Kurdî tu bêjê Kurdayetî bike maye. Û îro roja îro li Sûrî belkî ez ne li gel gelek hevala me ez dibêjim ev mersûm 13 gelek giring e. Yani em karin jê derkevin yani em ser wê wek em bikin hîm û em firetir bikin, xurtir bikin. Ji ber heta şerع di di civîna Newrozê de witarek da. Bi eşkere got, belkî gelek ser derbas bûn. Got gelî xelkê em di qonaxek intiqalê yani em em yani di qonaxeke Veguhestî. Belê yani ev qonax ana sal û nîv jê derbas bûye, sê sal û nîv mane. Baş e em nikarin wek Kurd di va her sê sal û nîva de ku qonaxek intiqalê ye. Em nikarin mala xwe ava bikin carekê dî. Em nikarin kongrekê ji xwe re çê bikin. We behsa konferans kir. Belê baş e, xweş e eger partî bicivin, konferansa çê bikin, îtîfaq bikin. Lê eceb kesî kes li ser ma her yekê ji xwe re diçê Şam, ne guh dine hev ne tiştek. Demek ew konferans bi ser neketiye. Ew konferans xapandin bû. Ji xelkê re dane xuyakirin û ne wilo bû. Piştre gelî hevala yani ez hurmet digirim. Yani sê newênerê sê partiyê Kurdistanî hazir bûn li Qamişlo. Baş e. Ser çava. Baş e ê min di baweriya min de ev delîl e û tevgera Kurdî Sûrî ne destê xwe de ye. Ne ser bi xwe ye. Baş e, baş e em dixwazin her parçek îro rewşa wê taybet hene, rewşê civakî, dîrokî, aborî ser bi xwe ne karin biryara xwe bidin. Ne eno wela meselen partiyeke dî bê aliyê me bêje wela divê hûn wilo bikin. Ev ev yani ev hişyet namênê. Piştre yani ez mesela xwe çêtir fehm dikim ji xeyrî xwe. Ez ez pirsa ez derdê Kurdê Sûrî baştir fehm dikim ji partiyek li Silêmaniyê ya Hewlêr ya Qendîl. Ez baştir fehm dikim. Fedvir de ev jî ev jî yani tiştekî bi rastî zerer e. Kurdê Sûrî divê ser bi xwe bin, biryara xwe bi destê xwe bidin. Îro mixabin tevgera Kurdistanî ne yek e. Tevgera Kurdistanî partî ne. Ana îro eger merkezek hebana her çar parçe tê de yek ba wela ez ê serê xwe ji wan re bitewînim. Û me xebat jî kir bi sala ji bo vê meselê me nikarîbûm tiştekî bikin. Kê nehêla partiyê mezin. Êma em partiyê piçûk bûn wî wextî. Partiyê mezin nexwestin her çar parçe merkezeke wa demokratî çêbibê. Nexwestin. Partiyê mezin kî bûn wî wextî? Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtiya Niştimanî Kurdistan, Hizbî Demokratî Kurdistanî Îran û PKK. Evana nehêlan, nehêlan merkeza Kurd. Şerê hev kirin, hev kuştin, mala hev wêran kirin, ma tê bîra we hemû. Belê. Ev gula me ev e jî yanî. Yani em dixwazin birayê me ne, hevalê me ne. Ê min zemanê xwe de wextê em li Beyrût û berî Beyrût yani ez her çar parçeyê Kurdistan bîroyê wa li cem min hebûn. Me bîro ji wa re çêkiribûn. Heft partî ji Kurdistana Tirkiye li cem me bûn. Heft partî. Belkî hûn zanin jî yani ez ne ez Kurdistanî me. Lê ev heqîqet îro wilo çê çar parçe ne em. Yani em serê xwe siwar bin na. Kurdistan yek e, na wala Kurdistan ne yek e. Bûye çar parçe. Ev heqîqetek e. Yani ev kul û derdê me ez ji we re dibêjim yani ê Kurdistana Sûrî û hemû bi hev ve girêdaye. Belê gelek spas mala te ava. Ez ê biçim ba birêz Îsmaîl Mistefa ka ew ji bo vî bangî çi dibêje? Yani ev bang dixwaze çi bêje? Di kîja maneyê de ye û û çiqasa pêwîst e, çiqasa di nav berjewendiyê Kurdistanî de ye? Cenabê te bikaribe behs bike. Belê ji xwe avakirina hêzek kurdî eskerî gavek pîroz e, kes nikare dijî wê bisekine. Axir berê hebû ew hêz. Berê ew hêz hebû niha ji nû ve çêdikin. Nêva hikûmetê de ez benî. Baş ev hêza hene ya dî divê bê fêhmkirin çi ye? Ev quweta bê çêkirin çi ye? Wê polîs bin, wê sînora parêzin, wê li herêma kurdî de bê parêzin an wê cihên dî bê parastin wa bidin kar anîn. Ev hemî pirs in tên kirin divê bersiv ji wan re bê dayîn. A di wê banga wî ji ber pêşmerge roj jî gotiye hek pêşmerge roj jî bila kerem kin werin. Baş e pêşmerge roj werin wê bi çi aliyê werin wê bi çi miqamî werin. Pêşmerge roj jî kurê vî welatî ne, kurê vê axê ne, xelkê vî cihî ne. Ew jî derbas bin wê çawa tevlî bibin wê we tevlî eskerê Sûrî bikin û hêzekî halê xwe çêkin an wê tevlî hêzên Qesedê verê bibin. Ev hemî pirs in tên kirin. Enî bi rastî heta nû nadên xuyakirin û rêya wê çi ye, çi rengî ye, çi miqam baş e. Nayê xuyakirin ji ber pirsa xwe hevalbendê xwe nakin, pirsa xwe şirîkê xwe nakin. Ew şirîkên 26 Nîsanê hatîn bîn şirîkê wadî konferansî de pirsa xwe bi kesî nakin. Ev dihêlê jev dûr kevin, dihêlê her du teref evên şirîkê hevdu jev dûr kevin. Û terefên encûmanî jî weka em bîn ne yanî çi tişta tê kirin xweker dike bes em bawer nakin heta dawiyê xweker bike. Yanî heta talî sebra wa ser va terefê dî werê em bawer nakin. Wê Xirab bê heger levdû nevegerin, heger ne ewdî kurdî, kurdistanî fekin hevdû gelek tiştên nêva de xirab in. Em hîvî ne yanî her tişta bê kirin gavin siyasî bin, gavin eskerî bin, gavin netewî bin, gavin mafên xelkê bin, gavê xwarinê bê çi bê levdû vegerine wek bira, wek kurd in mesîrê me hemiya muşterek e di vî welatî de em hemî levdû vegerine. Xaseten wesîqe kevn he 26 hemiya ser emze kiriye ên û destê wan di destê hev de berê xwe bidin vê dewletê vê hikûmetê mafê Kurdan bixwazine. Ev mafe hinê çi bin hemî hevdû re dest pê bikin ne kit û kit û herin Şamê her yekî dawa mudîrê mesrefkî bike an dawa mudîrê beledîkî bike an dawa muhafiz bike an yek bê cêgirê wezîrekî ev mesele yanî ne layîqeş ewdiya kurdî re doza kurdî re baş e mafê xwe yê siyasî mafê xwe yê netewî tişta pêk bîne bi destûrê de ewdî bike nûka dikarî mesela quwetê eskerî fikirî baş e wextê te siyasiyen û heqeqê te destûriyen Sûrî de nehatiye pêkanîn eskerî te yê çi bikine Berî no 100,000 200,000 weka gotin eskerê wiha bîn. Xîlalê çend roja de esker neman. Eşrefiyê berdan. Reqa çû, Dêra Zorê çû, eskerê we jê derketin. Qismek berik Hesîca çû. Mana wê quwet çiqa hebe, çiqa xurt be, wextê nebin hêzek siyasî de bê, nebin ewdîk siyasî, ewleyek siyasî de bê, Bin himayetek siyasî de bê ew hêz ti quweta wê wê tune bê, ti dewra wê wê tune bê. Em hêvî ne dîsan dibêjine. Yanî ev yên ji vê ewdiya 26ê Nîsanê derketîn. Ew em kexeza hatî imzekirin hermeta wê kexezê bê kirin. Mafin Kurda çi rengî fek nêde em ne ev ne hedîsa me ye. Çi rengî daxwaz bike ev ne hedîsa me bes bi hev re bin. Wextê bi hev re bin wê bikarin encamin baş bidin. Wê bikarin serkeftin baştir bîne pêtir wê qîmet bin kaxetê we. Û ser mesela. Tedaxila quwetên ji derve û partiyên me bi girêdayî ne ji derve ti partî dinyayê de nîn ne ne girêdayî bin. Ne mesela girêdana û dî mesela her yekî dostê we hene, helîfê we hene, hevalê we hene, hevalbendê we hene. Mesela wek encûmen bînine mesela Serok Barzanî. Ay merceyeke Kurdistanî ye. Me camêr yanî xwe ezbat kiriye dinyayê de, dewleta iqlîmê de eno çi ket tişta pirsgirêka çêbê şêro xwe pê dikirin. 10 cara ji va etrafên Kurdên Sûrî re gotiye, ji parçên Kurd Sûrî re gotiye hemiya eno em nabêjin hewe dawa filan tiştê bikin. Xwe kê îtîfaqê bikin, bikine piştgirtî hewe ne. Herin hevdû re rûyne, li hevdû bi şêwirne, çi heqê hewe hebê em piştgirê hewe ne. Tu carna wotî herin dawa vê bikin. Meseh nekiriye. Ne ti televizyona de û ne ti bernameja de û ne tewdê de eno evî insanê henê tiştik ser Kurda farz kirî. Ne herin îtîfaqa xwe bikin yek, dawa xwe bikin em piştgirtiyê hewe ne. Saeta xweş. Spas gelek spas mamoste Elbaqî ez bêm ba te lê. Çûkı kek Mirza. Ema Rojavayî tenê. Baş ti bêguman zanim mamoste Selah hêja Xelîl Ebdulqadir hunermendê me pirsekê ji te dike. Dibê yani ev mereka me ya siyasî li Sûriya ne meselak siyasî askerî bû. Ez ji nişana ket çima jî derket ez nizanim. Lê yek bi rastî Mezlûm Ebdî dixwaze piştî ku bi deh hezaran hêzên wî eskerî hebû niha wana tev ji ortê rabû dawa hêzekî din dike ya jî dawa hêzekî netewî dike ji wek eskerî wek birêz mêvanê me jî gote eger aliyê wî yê siyasî tune be dê hêza eskerî ew ê çi bike pê ji bo çi bikar bîne yek ew û yek jî eger bikar wî gelek pirs jî hene hem bi latînî kurdî hatine nivîsandin hem jî bi erebî hatine nivîsandin bersiva wana jî bidî baş dibe. Gelek spas Mirza Can. Bêguman wek min got James Jeffrey diplomatekê Amerîkî bû. Amerîkî heta ne jî. Ew bi xwe nûnerê nûnerê Amerîka bû di koalîsyona navdewletî ji bo dijî Daiş. Yanî li herêma me bû. Ew çi dibêje? Dibê çendî Hesedê entegrêr bibe di hundirê leşkerê Sûriyê de jî lê berê taybetmendiyek wê heye ne wek hizrê ku em hizir dikin di Amerîka eno heme esker yek esker e yek ji bo yek welatî. Îro taybetmendiyek wa heye divê ew ji bo balansek çêbibe Di navbera Kurda û Ereba de divê ew taybetmendiyek wa hebe. Xuyayî wiha ji Kek Mezlûm re gotin in, Dikare grûpekê, leşkerekê, hêzekê tu bike hemî Kurd bi tenê bin. Yanî ema ne Ereb û ne Mesîhiyê di hundirê wê de jî gerek. Yanî bawerim ev plan heye. Lê belê ev plan ku hebe wek ku Kek Îsmaîl jî got divê civaka Kurdî hemî li gel vê planê be. No tiştekî hêzekî Kurdî çê bikin. Mamoste li vir li vir tiştekî ez dixwazim bizim ew hêz li ku be, li ku bicî be, ji ku bixwe, kî wî têr bike, kî wî perwerde bike, çekê wî û ew kî wî dê ji ku were, evana tev pirsin yanî. Ne ez têm ziman. Ev ev mesele yani gerek bi taybetî xeta behsa pêşmergê rojava dike. Pêşmergê roj Yani gerek hayê Herêma Kurdistanê jê hebe, gerek hayê koalîsyona navnetewletî jê hebe, ji ber hêzek wek 4-5 hezar kes ji Kurdistana Iraqê, eger em bêjin Kurdistana Başûr werin Kurdistana Rojava, ew yani proseseke ne mesela ku xwal û xwarzê de werin xwarzê nûncê virin û werin têkevin na me na na yani ev dewletên zilhêz ji vê meseleyê re divê. Û ya dua bi çi rengî wê karibin întegrêr bibin an jî wer derbas bibin. Wek gote got yanî gelek pirs henin bawerî, baweriya xelkê me îja wê kek bi Meslûm Ebdê bê an jî bi ew hêza ku çê bibe wê bê an na. Ya di dua miletê me fêm kir yanî çîrok ewqa 20 eger ew dibêjin di navbera 14,000 heta 20,000 şehîdê me henin. Ew şehîdê ku ketinin hemî li bajarê û bajarokê Ereba ketin. Îro rew ev grûpa ya Kurdî wê çêbe hêza Kurdî wê dîsa herin wî şerî bikin, ber Ereba bikin. Na, gerek ew yanî planek hebe ku ev grûpa Kurdî, hêza Kurdî têkeve di nav hêza leşkerê Sûrî bi tevahî lê belê li herêma Kurdî be, herêma Kurdî biparêze. Li wir yanî gerek karê wê li wir be. Yani gelek tişt hene bi rastî balkêş in. Yani we got Mamoste ez pirsekî din jî hata ew kêm in. Yani Mezlûm Ebdî li dervayê PYD vî tiştî dixwaze ya jî li dervayê sîstema ku heta niha birêve biribû ji derve wî dixwaze ewî sîstemî berda ji wê derket ya jî tiştekî bû ji bo wî ye. Ew gelek hene dibêjine propagandayê. Yani kek Mezlûm Ebdê wek rûyê Kurdî dixwaze derxe li ser Hesedê jî û li ser Rêveberiya Xweser. Yanî wek beriya niha hevalekî nivîsandibû, gotibû Mezlûm Ebdê doza partiyeke Kurdî netewî dike. Yanî wexta hege vê dozê bike li dijî hişmendiya PKK'ê ye. Wê çaxê karin wî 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 tune bikin eger eger ev mesela rast be. Lê belê xuya belkî propaganda be. Ev mesela dijî belkî propaganda be ji ber çima keke yanî îro leşkeriya neçar di nav dewleta desthilatadariyê nemayê. Yani wextê tekî bi zor bike leşker ew nemayî. Îro ro wexta hege em bêjin Hesedê bi sed hezarê xwe bûn pênc elwiye elwiye bi erebî yani ew grûpên hêz in di navbera çar 5000 kes in yani. Eger 15,000 kes ji Kurda nav wan mabin ew jî wê întegrêr bibin nav leşkerê Sûrî bi gelemperî. Îca ew dixwaze xuyayî taybetmendiyek wê bimîne bi vê hêza kurdî eger 5000 6000 û leşkerên roj di nav de be an jî pêşmergên roj di nav de be. Xuyayî wek min got planek heye planek heye ji ber çima yanî heta îro ew hişmendî berî demekê negelkî dûr du heftiya keçek 14 sal ji Kobanê revandin. Dixwazin têxin dîsa nav YPJ'ê bi nanizakî be. Lê belê dîsa jî banga wî îro ro miletê me feqîr e, belengaz e, kare xortin hebin, karê wa tune ye. Bi sed dolarî bêje wer keremeke me sed dolarê bidin te, tê bê bi leşkerê me. Kare, kare dîsa jî grûpeke ji xwe re bide ser hev, çar 5000 xortan bide ser hev ji ber bêkar in û îro wexta pere hebin. Ew pere wexta te got mesela finansiyering, finansiyera vê meselê wê dewletê zilhêz be, wê dewleta navendî be ya Şamê be yanî wexta ew plan hebe wê bêguman wê mesela aborî jî yanî ew jî xwendin in di vê meseleyê de wê karibin vê pêk bînin. Ca mesela gelkî dûvdirêj e em hêvîdar in bo wek mamoste Salah jî got mesele zelal be çima ev grûpa ev hêza leşkerî dixwaze û çima taybetî navê Kurda be yanî bes bi Kurd bin yanî hemî pirsin cê pirsên wexta yek va bersiva nebîne bêguman yanî pirsek mezin an jî yanî simbola pirsê bi ber ber va tiştê got çê dibe tê danîn. Belê kek Mirza. Belê eger na û hinekî pirs hebûn bi erebî û bi latînî. Belê belê ew mamoste Xelîl Ebdulqadir Mamoste Xelîl hebû ê kek Zinar hebû. Belê gelek pirs henin bes pirsa mamoste Xelîl Ebdulqadir ji kek Selah ji mamoste Selah re dibêje mesela me ne meselak siyasî û eskerî ye meselak hişmendî ye û zanebûn e. Yani ew zanebûn ew ew peywendiya nava bera Kurd û dewleta Sûrî çendî navbera Kurd û Herêma Kurdistanê çi ye gelek gelek soz ji mer tê dan ka heqîqeta wê çi ye em wek cî nifşên nû ji Kurdar em karin pêşeroja xwe binêrin an na nizam eger mamoste Selah tişt bersiva wî hebe kerem bike. Helbet kerem ki bira me kerem ke û em ê derbazê xala xwe yê dinê jî bibin belê. Belê. Belê wala pirsa kak Xelîl min li cem xwe nivîsî bi heqîqet min dît yanî. Mamoste Xelîl taban hunermendekî bi nav û deng e şêwekar e yanî. Û siyasetmedar e jî bi rastî yanî bi hev re dimeşênî. Pirsa wî gelek girîng e û di cihê xwe de ye. Ana berê em piçekî li ser axivîn. Mesela û tevgerek Kurdê Sûrî yekgirtî û serbixwe û biryara wê destê wê de bî. Ev ev tebîî ev ne mana xwe danûstandinê xwe ji her çar parça qut bike bilekis danûstandinê xurttir bibe wî wextî. Wextê Kurd Kurdê Sûrî yek bin ana îro Kurdê Sûrî qismek vî alî re ne qismek bi aliyê dî re ne ana em dixwazin tevger bibe yek ku bi hemû re bidin û bistînin. Û taybet Herêma Kurdistan ji ber herêmek fîdralî ye û gelek giring e û tecriba wa gelek biha ye û bi taybetî jî bi rastî yanî Kurdistana Iraq daîmen xêrê dixwaze ji Kurdê Sûrî re. Di vir de ê me hilbet Kurdê Sûrî jî hinek berjewendiyê wan taybet hene. Wextê xebat bibe. Çi ê herêmî çi ê nav dewletî. Yani em hemû zanin carna yani di wextê rejimê Esed de mesela Kurdê Sûrî bindest bûn gelek zehmetî dîtin dihatin kuştin jî heta lê gelek partiyê Kurdistanî peywendiyê wa bi Şam re hebûn bi Esed re hebûn. Belkî gelek gelek yani bîroyê wan Şam hebûn mesela di vir de car bi car newekevî çê dibê ji ber wek berê min got ti tevgerek Kurdistanî neteweyî girtî tune ye her yek ji xwe re dişxulê fe di vir de Kurdê Sûrî jî wextê tevgereke way yekgirtî çê bibê ev mafê waye ku ew jî li berjewendiyê xwe bigerin. Yanî îro ana bi rastî yanî wek kesayetiya Kurdê Sûrî gelekî nizm bûye, gelekî qels bûye. Fe di vir de Kurdê Sûrî jî karin wek berjewendiyê xwe cara yanî dereca yekê berjewendiyê xwe bigirin piştre mesela niştîmanî heye Sûrî piştre mesela Kurdistanî heye. Ev hemû divê tewazun hebê di nav wa de. Yani ana em wek berê nekin. Yani em jî meselen mafê me ye ku em haş xwe hebin, em xwe biparêzin. Îro berjewendiyê me bi Şam re ne. Mesela me li Şam çareser dibê. Li cîkî dî çareser nabê. Şam îro yani diktatoriyet çû nema. Ew rejêmê diktatorî ku 50 salî rejêmê Beis nemaye îro. Ev hingaveke gelek giring bû. Ev ev yanî zilzal bû bi nisbet Sûrî. Fe di vir de Kurd divê divê li gor vê ji îro pê de yanî divê li gor vê raştiyê yanî karê xwe bikin. Îro Şam tiştekî nû çêbûye. Yani ez nabêjime te wela yani Cumhuriya Eflatun lûr çêbûye na nexêr. Bes gavna mezin hatine avêtin. Ya dîtir cara yekê ye ku bi şeklek resmî mersûmek derdikeve hebûna Kurda qebûl dike. Kulturê Kurdî qebûl dike, Newrozê qebûl dike. Ev gavek e. Ê me Kurdê Sûrî gerek feydê ji vê raştiya nû bibênin. Tiştekî nû îro Sûrî çêbûye. Em em hazir in bi reya min Kurdê Sûrî eger xwe kirin yek kongreyê we çêbû, şer'iyeta we çêbû, karin danûstandinê bi her çar parçe re bikin. Wek hev bin, kes destê xwe nexe aliyê dîtir, kes êdî ji xwe re nebe, yanî ev divê çênebê di nav Kurda de divê ehd hebe ku her yek berjewendiyê we bê parastin. Yanî ne en wela yek ji min xurttir e û ji min meztir e divê min bixe bin baskê xwe de, ev nabe. Ev ne biratî ye, ev ne kurdayetî ye. Fe em feydê ji wa serpêhatiye bibênin. Serpêhatiyê tehl me re çêbûne. Em feydê ji wa bibênin. Îro rewşa Rojhilata Naverast hemû diyar e ke en û ê bê guhertin. Yani ev şerê îro heye nav bi Îran re mesela ez di baweriya min de ê gelek tiştê nû çêbin. Bera Kurdê Sûrî jî Mamoste Salah ev Daşyar Nergis pirsekê dike dibê çima hûn kesên serbixwe hûn li bendî encûmenê dimînin bendî rêveberiya xweser çima hûn bi xwe projeyekê pêşkêş nakin hûn karibin tiştekî ji bo miletê xwe bikin. Proje me heye. Yani berê tedî em me ti rêkxistin ya partî çênekirine tabii. Em ser bi xwe ne bes wilo civat civateke me heye. Ew civat her demekê em dironin diriya wek çawa îro yanî. Em bîr û baweriyê xwe ji hev re dibêjin der ev bû neh sal. Ev bû neh sal ev civat berdewam in. Proje me heye, me çêkiriye hazir e. Ev proje hate guhertin piştî rejîmê diktatoriyê çû carek tir hate guhertin li gor rewşa îro. Ê me em di baweriya me de eger hemî bi hev re bin ê baştir bê. Bes tê xuya kirin qenaet bi geleka re çêbûye in û hinek partî hene naxwazin. Tu zanî partî jî berjewendiyê wa hene. Gelek ji wa li ser vê meselê dijîn. Em em divê inkar nekin yanî. Ana mesela DC partî hene li Qamişlo mesela maaşê mangane dibin. Bîroyê wa hene li wa şerif dikin îla axirî. Ev ê ku bi ENKS'ê re eynê tişt. Yani maaş dibin pere alîkarî ji wa re tê. Vêca ne hemû lê gelek ji wa hene naxwazin ev rewş bê guhertin. Mixabin ez wilo dibêjim. Dixwazin wa bimênê. Fedvir de eger eger hat û hineka partî israr kir in wala em kongre qebûl nakin em ê wî wextî mecbûr bibin ê bê bê ê newê bi kêfa xwe ye. Ana qenaet bi geleka ji me re çêbûye. Gelek dostê me ji me re dibêjin hûn dereng bûn. Çima hûn heta niha li hêviya partiya ne? Tebîî wek min got ê serbixwe bêhtir in di nav Kurdê Sûrî de xwendevan, zana, rewşenbîr yanî gelek gelek in. Bi hezara hene. Em karin çê bikin. Bes em hîn min rê daye em û partî jî qebûl bikin, em wek bira bi hev re hemû destê xwe bidin hev. Îro rewşa Sûrî ev tê xwestin. Heta mersûm, mersûmê 13 eger Kurd şer'iyetê nebin, tevgera xwe nekin yek nayê pêkanîn. Ev hiceteke. Min bi xwe bihîstiye şer'e ji her du aliya re jî daye xuyakirin. Wextê di nav nîqaşê de hûn temsîla Kurda nakin, hûn temsîla partiyê xwe tenê dikin. Te fêm kir? Ev heqîqetek e. Fe ev divê em vê hicetê jî hilênin. Yani ev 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 hincet em bidin alîkî, em destê xwe bidin hev. Baş e çima kongrê çênabê? Çi zirera wê heye? Ev ev hemî millet wilo dikin. Milletê bindest hemî çareseriyê ê medenî yani kongre tiştekî medenî ye, demokratî ye, bi dengdanê ye. Ev gelek giring e û Kurdê Sûrî û her çar parçe jî ev fêrî vê meselê bûne. Yani bîr û bawerî, zanebûn, yani zanin qîmeta kongrê wilo çiqa heye. Bi rastî ev yanî tiştekî balkêş e ku îro gelek gihane qenaetekê û madem partî nekin em heta heta nemênin li hêviya wa. Ev rast e xebera te yanî. Belê spas mamoste Mirza bes ez ê tiştekî bêjim û hevarekî pirsek ji min kiriye Doktor Fêsal Xelef pirsekî ji min dikir. Ew dibêje çima yanî Emerîka em Emerîka ji Hesedê xwestiyê û vegere herêmê Kurdî û xuyayî jê xwestiyî jî go leşkerên Roj û YPK YPK Yekîtiya Parastina Gel bi hev re bibin hêzek Kurdî li wê herêmê. Dêmek planek heye û bi piştevaniya wîdaniyê Frensa û ez bawerim Emerîka Frensa û Emerîka. Wek min got Doktor Faysal yani plan heye, plan bêguman wê plan bin masê de hebin, hayê me jê tune. Wek mamoste Salah jî got ew şefafî tune yê got bêje mesela û gerek kari bêje yani kek Mazlûm Ebdî an jî jê xwest hatiye xwestin nebêje vê meselê zû zû heta bingehekê baş deyne hege sînorê Rojava pêşerojê pêk were an pêk neyê em nizanin. Bêguman wê planek hebe ji bo vê meselê ji ber vî hawî jî anî ziman. Kak Abdulbaqî, ji na te ez dixwazim li ser eger tu îcaze û tu kak Mîrza îcaze. Kerem mamoste. Li ser vê pirsê binergerî hevala ev hevalê doktor ew doktor kî ye pirs kiriye? Faysal Xelef dostê me. Doktor Faysal belê ser çava. Tu zanî ev bû 15 sal her du alî Her du aliyê partiya yanî daîmen dibêjin Amerîka di nav me de ye tê me li hev têne Fransa û garantiyê bidine me û mesela Kurd û der hemû pûç derket esl û eşa jê re tune. Ê me me bi xwe Amerîkî dîtin. Me Amerîkî dîtin me ji wan re ev proje xweş da xuya kirin. Tebîî me Amerîkî jî dîtin, me Alman jî dîtin, me Brîtanî, Holendî jî dîtin. Me proje xwe ji wan re da xuya kirin, me got çareserî ev e. Rabû got ê me em ev ne wezîfa me ye. Mesela Kurd li Sûrî em eleqê me hîç pê nîne. Ev ne wezîfa me ye. Wezîfa me tehaluf leşkerî ye, mesela DAIŞ e. Û kî ji we re bêje tiştekî dî bawer nekin. Ti eleqetê me bi mesela Kurd bibin yek, li hev bên, li hev newin, projeyê wa mesela neteweyî ev ev di wextê rejîmê Esed de ha. Bes îro hûn hemû zanin Amerîka û Fransa û dinya hemû dixwaze şer xurt bikin. Eşkere Barak dibêje merkeziyet. Divê xurt bibe li Sûrî. Te nas kir? Mesela Kurd ne di holê de ye aslen. Bêje bera ev partî xwe neveşêrin bi mesela Emrîka û Fransa bera bidin xuyakirin eşkere. Wilo di nav ewa de û ji xelkê xwe re wilo civînê xwe de beş e xapandin beş e. Emrîka mesela me tebenî nekiriye, Fransa nekiriye. Fransa di civînekê de xwe da paş. Tê bîra we hemû e. El esas li Parîs nizam çi çêbê der xwe dane alîkî. Hemû ana dixwazin şer erazî bikin. Ev heqîqetek e. Dûvre Herêmê Kurdistan camêra tedexul kirin ji bo fitne çênebe, şer çênebe. Ew bi xwe jî îro Herêmê Kurdistan di rewşeke talûke de ye. Mesela Silêmaniyê, mesela Bafil, mesela Îran, mesela Heşdi Şe'bî ew bi xwe jî feqîra ana di wedekî de ne bi heqîqet divê em hemû wa biparin eger ji me bê. Taban em nikarin. Bes îro ew ew nemûna li wir çêbûye divê bê parastin. Nemûnek neteweyî ye, hêja ye. Ev e em gelî heval e em îtîmadî li ser xwe bikin. Kesî ya ji me tune ne Amerîka, ne Fransa û ne Îsraîl. Xwe bi Îsraîl jî xurt kirin. Telefon ji wan re vekirin û nizanim çi. Te Îsraîl berjewendiyê Îsraîl bi Ereba re ye ne bi Kurda re ye. Bi aqilin zanin bişoxlin xwe. Yani ê bên Kurd ku tiştekê wa tune bigirin û Ereba 300 milyon Ereb berdin. Yani em nefikirin va mesela. Îro hatiye xuya kirin her tişt eşkere bûye. Divê em haş xwe hebin yani gelek tişt berê çêbûn xapandin tê de hebû em beş bêne xapandin. Elel aqel ez karim wilo bêjim. Gelek spas Avar tiştekî din tune be em derbazê xala xwe dinê bin çikî wextê me jî diçe. Xala me sisê ya pêşeroja rêveberiya xweser ber bi ku ve ye. Bi rastî wextê ku meriv lê dinêre ev eva nêzîkî salekî salekî ku piştî ku şer'a hatiye heta niha em dibînin ku rêveberiya xweser hêdî hêdî wisa dibe yanî êdî bi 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 xilasiyê ve bi nemabûnê ve bi ewkê ve diçe eva eva ez dixwazim mêvanê me li ser wî hinekî Ewkê xwe şîrovê xwe bikin. Ema ez biçim ba birêz İsmail va demekiye li wê sekiniye em mafê bidine wî cara ha bi rastî rêva ewkê dê aqûbeta rêveberiya xwe ser çi bibe? Hema wisa bêjin. Weka dêjin mal esef berî salekî Sînorê xwe hebî, gumrika xwe hebî, wezîrê xwe hebîn, her tiştê xwe hebîn lê niha nifûs teslîm bîn, sînor teslîm bîn, deriyê sînorî teslîm bîn, dadgeh, mehkeme teslîmê hikûmetê kirin hêdî hêdî. Lê lê niha lê niha mamoste niha hê jî ciwanê wan ên şoreşger hene ku ku bandorê ten ew kê dikin li ser xelqê. Ev şaşîtî şaşîtî vê tevgerê ye. Ciwanên şoreşger wextê teaderê xelkê kirin welatparêza bikin, dengê xwe li xelkê bikin, siyasiya ker bikin, teaderî malê xelkê bikin ev xeletî xeletî vê rêveberiya hene ye. Xeletî xeletiyên PYD'ê û kek Mazlûm wa ye yanî lazim e eva xortin kolana de eva xortin eşqela dikin ewa bi seknîn ewa bi din mehkemê yanî fitrekî xwe dikirin xwe vî miletê henê xwe vî welatê henê lazim e aramî dide ava bikin ne xorta peyda bikin teşqelê sere xelkê de bikin. Em dîsa vegerin pirsa me ewil doh jî dadgeh ew qesir Edlî Hesîça teslîm kirin, mehkemeyê teslîm bê, daîra nifûzê teslîm bûye. Yanî her tişt ew dî bûye. Destê me de heta nû weka dixwe muhafizek deynane ji Hesîça re, parêzerek deynane û reîsê belediyê beş serokê şaredariyê belkî deynine. Em za rêveberiyê kûyê demîne, rêveberiyê hingî dibe zeîf dibe û qels dibe. Em za sibî çi dîsa pêşiya me ye, bernameyê va çi ye, çi wê bikin, çi astê em hê nizanine. Em nizanine ji ber em hevdu re narîne. Em hevdu re narîne ji ber newayên dilê me de ne newayên biratî ne. Ew divê nêv me de rabe. Em dîsa. Va dikin divê dilê me ji Abdullah fira bê em Kurd in Rojavayê Kurdistanê. Divê em Kurdîdî fekinê, divê em fekin miletê xwe, fekin welatê xwe. Dilê xwe şevdore vekin. Yani hek berjewendî jî wê ji berjewendiyê Kurdan re ne. Hek feyde bê ji feyda Kurdan re ye. Hek avakirin bê avakirina mala Kurdî ye. Yani em divê berê xwe bidin vê. Ev biraderên me heger ser vî miqamî meşine, heger alatol Vê meseleyê fikirine xwesaretik gelek mezin pay heye. Yanî heger xwesar hebe jî mo levdû bê xwesarik sivik bê lê mo levdû nevegerê xwesarik wê gelek mezin hebê. Ser mesela îdara welata ez ê ji ma mixwe Selah re ez verê piştgewdî kim tecribata ekîd hin ber emrê min pêtir tê heye. Îdara welata her demî partiyê wê dikin. Yanî di dinyaya hemiyê de, welatê pêşketî de, welatê paşketî de, çi welatê dinyayê de bin, îdara wan welata partî wê dikin. Partî hikûmeta ava dikin, partî dezgehên sivîl ava dikin, piştgirê wan digire, partî ew quwetan rastî ya meydana de partî wê ne. Ca heger ew meşrûê tu dibêjî Çi meşrûê bê avakirin, çi meşrûê bê qedmandin hek berjewendiyên Kurda tê de hebin, berjewendiyên netewî tê de hebin welleh em bi destê xwe ji re ew dî dikin. Em em zed dikin jê re. Lê ev e projek li halê de heye, emrê wê deh 15 sal e. Encûmena Niştîmaniya Kurdî çima em pişta wê nagirine? Ev aqilên me, aqilmendên me yên ji derve yên, yên serbixwe yê ew dî bila pişta wê bigirine, bila Kêmasî tê de hebin ser sera û ser çava bin û alîkar bin pê re vê kêmasiya hesta rast bikin, vê vê cismê henê vî laşê henê xurttir bikin. Bila tê kêmasî hebin bila ji wan re bêjin bila jê newin xwe jê nedin paş. Yanî tiştek dî ava min sedê proje hat de pêşkêşkirin tarîxa Kurdistanê hemî de sedê heştiyê ji wa Wek hev in. Lê ev yek heye, tecrîba wê heye, dostê xwe hene, eleqatê xwe çêkirine, xel dîtine, yanî watikiya xwe baş peyda kiriye. Ka me çima pişta wê nagirine? Heta xweş. Gelek spas ez ê bêm ba birêz Salah. Kekê Salah em dizanin ku dûr û dirêj jiyana tîpeyê hem bi rêxistinî hem jî serbixweyî di nav siyaseta Kurdistanî de hebûye û hê jî heye û her wiha wextekî demekî bi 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 awakî germ di nav de wek ewkekî berpirsekî partiyekî jî dîsa tê de bûy. Li gor tecrübê te, li gor zanistê te rêveberiya xweser ku 12 sal, 13 sal rêveberiyekî kir, sîstema xwe danî, dewleta xwe danî, dibistanê wî hebûn, mehkema wî hebû, eskerê wî û ewkê wî heye. Lê anha ava salekê taybet şeş mehê hay dawiyê hema bêje hemî tiştê xwe hêdî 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 teslîmê hikûmeta Şamê dike û dibe tê de entegre dike. Di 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 heta emrê wî çiqas maye wisa bêjin emrê rêveberiya xwe ser çiqas maye. Ema wisa Ma ma ez melkemot im. Axir axir siyaset zanistiya siyasetê dikare tecrübekî bêje. Wele kak Mîrza bi heqîqet wek kak Smaîl got yani mesela xebera wî ye yani ew lê tiştekî bêjim yani Di baweriya min de danîna van ew dezgayê ku çêkirin ne li ser hîmekî kurdayetî tebû. Netewî bû belê. Bi rastî yanî ji ber ew birajîbûna rejîmê Esed hate danîn. Destpêka wê. Hela vê talî erê piçek dilmanî nav wa de çêbû ew jî li ser tiştê piçûk bû ne ser tiştê mezin bû. Ew biler em wijdan biştexilin. PKK gelek şehîd dane, gelek yani gelek xelkê xwe dane kuştin. Gelek. Lê PKK di nerîna min de û min ev tişt ji berêz Abdullah Ocalan re got wextê carek me hevdît. Sala 83 cara ewil û talî bû min û wî me hevdît. Me ev tişt jê re jî got. Yani PKK hatiye danîn yanî bi biryara. Her çar dewlet ê kûr. Belê. Dewleta kûr ji li her çar dewleta PKK hatiye danîn. Bi rajîbûna wa. Destpêka wê. Ev şaxê ku jê derdikevin mixabin ew jî gelek xisarê didin, gelek didine kuştin, gelek eziyetê jî dibînin. Lê hîmê wê şaş e. Ne li ser esasekî paqij, demokratî, kurdewarî çêbûye. Baş e hatin Sûrî ji bo alîkariya rijêm bikin û Kurda ji şoreşê dûr bikin. Ewan jî miqabilî wê got herin ji xwe re bibin û çi dixwazin bikin. Baş e ma ev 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 mesela mileta de tiştê wilo dibê ma em jî ne Kurd in. Ma Kurdê Sûrî jî mafê wa hene yanî welatê wa heye, erdê wa heye. Ev hemû hate windakirin. Taban ez nayînim bîra we Berêz Ocalan wextê ku wela ev Kurdê vir ez ê wa vegerênim cihê wa. Ev ev ne cihê wa ye Kurd Kurdê Sûrî. Helbet rejîmekî wek diktator Hafiz Esed yanî alîkariya kesî nake ji bo xatirê Xwedê yanî. Helbet ew jî yanî danûstandine mesele. Fedvir de ev yek ya dîtir rewşa Kurdê Sûrî ne ew rewşa ku ew meselen ew dezga çê bibin. Başe yek dibêje ez baweriyê mesela neteweyî nayînim û mesela Kurd ne di bîra min de ye. Başe ev ev dezga ser esasî çê dibî ser çi esasî? Ev dezga ne ji bo Kurdê belê zimanê Kurdî heye. Zimanê Kurdî ev tenê tiştê hêja bi raştî zimanê Kurdî heye. Lê ev ne kafî ye, ev ne bes e. Mesela me hel nebûye. Ana wextê em bêjin wela şerع yan jî mersûm mesela kultur tenê ne kafî ye. Em em karin ser wa jî bêjin. No ziman tenê ne kafî bû. Yani ziman parçeke ji mesela neteweyî. Yani xurtkirina ziman ne mana xwe wela mesela hel kirin nexêr. Yani fedvir de di baweriya min de aslen ew ana ê hikûmetê dibêjin nemaye. Dibê îdare nemaye. Tabii qebûl kirin 40,000 ew ê ku li îdarê dişixulîn ana ê bikevin maaşê wa bikeve aliyê hikûmetê. Bija cenabê te ji min çêtir zanê Maaşê xwe ez ku bibim ez ê pê re bim. Ev rastiyek Kurd belengaz in yanî baş ê çi bikin? Siba ew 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 ê herin Şam û ne Şam maaşê wa ji ku bê ê ware bin. Îdare nemaye di baweriya min de ne qesed maye û ne îdare maye. Yanî heykel nemaye, naverok nemaye, nav tenê maye. Yanî wek ew ê dibe ji hespê ket ji hopê nakeve. Yani wilo li biradera hatiye. Ez dixwazim bes yani hajê hebûnekê bo kak İsmail bêjim. In wala inu daimen her û her partî serokatiya dewleta dikin û her tişt diştê partiya de ye. Kekê min ma emrê min rêxistina de çûye. Ma qey wextê ez dibêjim tevgerek çê bibê ma ew tevger çi ye? Ew tevger siyasî ye, tevgerek Projeyê wê heye, rêxistinê wê hene, her tiştê wê heye. Yani ez rola siyasî û rêxistinî ez ti carî ez ser mezin bûm aslen. Ez ti carî inkar nakim. Lê ev partiyê me îro wek te re jî derket. Partiyina şekl nedîne yani ne ne wek ew partiyê ku di zemanê ewil de wextê çêbûn û xebat dikir û ana mesela maaş e yani malê siyasî ana rola xwe dileyîzî. Ev malê siyasî pişta me şikand. Bi heqîqet Kurd feqîr in, belengaz in û tu zanî zehmetî hebû, şoreş hebû, wezîfe tune bûn, xelk mecbûr bû. Fe ev em pê gelek êşiyane mala malê siyasî mala me xira kir. Ev rastiyeke divê em ji bîr nekin. Wextê em dibêjin em biryara xwe bi destê xwe bidin, em ê mesela mal siyasî jî rê li ber bigirin. Ev ev lazim e wa bibe. Gelek spas. Belê gelek spas mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yani me got emrê wî heta kengê tu tu çiqasa şans didiyê ya jî bi rastî ji serî de ew bû ku wek birêz Salih behs dike dibê ji serî de hema ji bo dewletê hatibû danîn û heta niha jî karê xwe kir îro hêdî hêdî va dewleta wan çêbû cardin ew ku teslîmê dewletê dikin. Eger Rêveberiya Xweser bi vê mentelîtêta xwe ya îro be. û namîne. Yanî bêguman namîne. Xuyayî planek wa jî hebû dawiya dawiyê bi vî rengî bi. An jî wek Îlham Ehmed hertim dibêje divê zor li me tê kirin ji aliyê Amerîka ve û divê hûn entegrêr bibin di hundirê dewleta Sûrî. Xuyayî zor li wan tê û ev mesela rêveberiya xweser hemî bela tune be. Bilê gumana min yanî kare bi rengekî dî çê bibe. Yanî pêşerojê ji bo herêmên Kurdî eger mesela rêveberiyek nû be, mesela eger em bêjin desthilatdariyek navxweyî be, kare tiştekî wiha çêbe. Lê belê dîsa ez vedigerim gotina xwe, heger rêveberiya xweser bi wa kesên xwe yê xuyayî bi vê mentelîtêta xwe bin heta ew dest bi destxistina tişta li Herêma Kurdistana Rojava wê gelekî kêm be. Heger min wilo min şerove kiriye. Heger rêveberiya xweser bi vê mentelîtêtê be îro ro ew karbidestiyê di hundirê herêmê de 30 prosent ji Kurda re be, 30 ji Ereba re be, 30 ji Mesîhiya re be. Lê belê heger Kurd bibin yek û ew mentelîtêta di hişmendiya rêveberiya xweser nemîne wê 80 prosent wê Kurd bin, 10 prosent wê Mesîhî bin, 10 prosent wê Ereb bin. Yanî heger desthilatdarî li ser desthilatdariyê dibe. Îro ro heger dîsa bi wê hişmendiyê 10 parlamenter wê ji herêma em bêjin Hisiça an ji herêma Cezîrê ya ku Kurd piranî Kurd lê nin. Heger 10 parlamenter ji wir herin perlemana Sûrî bi hişmendiya rêveberiya xweser wê sisê bi sisê siya be. Sê Kurd, sê Ereb, sê Mesîhî. Lê belê ku bi hişmendiya netewî be û rêve Encûmena Niştimanî Kurdî li gel wê be wê heşt Kurd bin, yek Mesîhî be, yek Ereb be. Yanî gerek bi vî bi vê mantiqî gerek hizir bikin bê çendî heger hîn bi biratiya gelan an jî dewle ummet demokratiyê yanî netewa demokratî yanî heger bi wê hişmendiyê bin wê gelek xesaret bo di heqê Kurda de bê kirin. Û hek wekî dijî bajar, bajarên bajarokên henin, bajar henin, belediyê biçûk henin, gerek hemû desthilatdar bi destê Kurda de bin. Eger ne wilo bi bi rastî jî wê em ê vegerin wek got bêjin nuqta sifir, wek got serdema Beşar Lesed erê tişt bi destê Kurda tune bûn, lê belê yanî em kar bi dest bûn, ez muhendis bûm li wir, karê min hebû. Yani kar bi vî rengî bû. Yani hûn jî wek karbidestê yê Ereb û leyê Mesîhî di vê herêmê de hûn dixwin vedixwin xwedî dibin wa hûn bi zimanê xwe jî diaxivin û xelas bû mewdû. Lê belê dîsa jî divê gelek mesele li ser vê rawestin, em ser rawestin. Rêveberiya xweser heger bixwaze xwe biparêz bi rengekî nûjen digel hêza Encumena Niştimanî Kurdî, kesên serbixwe, akademî, ev hêzên Civaka sivîl hemî têxe nav xwe de wê karibe tiştekî xurt û baş wê bi kêmasî jî herêma xwe ya Rojavayê Kurdistan biparêze. Li vir du tişt di komentar hene yek Dara Tîrêj tiştekî balkêş dibêje dibê hûn doza kongereke netewî dikin lê belê em dizanin Rêveberiya Xweser û Hesedê ti carî mesela netewî ne di hişmendiya wa de ye û tiştekî gelekî xeter e û yek belkî nikaribe çêbibe. Kek Hacî Kerdoxî tiştekî xweş dibêje. Dibêje entegrasyona got çê dibe îro re bi gumana wî xesandin e. Yani ne tiştekî din e. Li Bakurê li dibe her her wekî din jî li Bakurê Kurdistanê eynî ew proje heye. Yani yani mirovê Kurd nagê tiştekî her wer ew ji wek wetandaşekî li wî welatê xwedî dibe dixwe vedixwe û kar bi dest û hewne zêdetir. Belê kek Mêr. Belê gelekî spas. Tiştekî din di vî xalî de tune be em derbas dibin. Em têne ser me behsa rêveberiya xwe ser kir, qesedê kir. Erma te re wala guhar tiştekî baş gotibû bes. Şaşiya mezin ya Kurdê Rojava got PKK xistin nav xwe de û qebûl kirin. Wala diya min ne me xwestiye û ne me qebûl kiriye. Ew hatin bi planek dewletî hatin nav çavê me û û me çewsandin. De baş. Belê. Belê em têne ser xalekî din, xala çara mesela me behsa rêveberiya xwe ser kir. Heta niha çi kiriye û niha çi dike û pêşeroja wî jî jî me behs kir. Lê em dizanin aliyekî din li Rojavayê Kurdistanê heye ew jî NKS ye û NKS jî wek rêxistinekî ku hevkariyekî niştimanî xwe ew dike û li Rojavayê Kurdistanê jî. Karê wî, xebatê wî kêm zêde em bêjin, zêde ew nekim, heye. Lê niha niha rewşa wî beramber van tiştê ku rû didin, beramber van tiştê ku rû de taybet şeş mehê hay dawiyê ku ku tiştê hay ku rû didin bi rastî karekî mezin dikete ser ENKS'ê ku pêk baniya, nerazîbûna xwe nîşan bide, di nav xelkê de xwepêşandana bike, di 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 qada navnetewî de dîplomasî bikira, li li dervayê welat di li li Ewropa û li gelek diasporayê livekî bixista navê ku ku eva rewşa Rojavayê Kurdistanê bi rêya bêjin ENKS bi rêya Rêveberiya Xweser ya jî PYD em diçin entegrasyonê diçin tinebûnê beramber viya dibiya hez hewlekî wî yê dinê ya jî ew kek wî yê dinê hebiya lê lê ez xwe Tu bersiv nedim, yekser biçim ba birêz Îsmaîl, ew êdî belkî nêzîkê wan e, bira ew bersiv bide ka ew çi dibêje. Gelekî spas. Sûrî de li Kurdistana Sûrî de an ya Iraqê de an ti mejiyê Leh pê meyl nîn e. Her mejîkî meylîkî ya wî heye. Yanî belkî meyla min li ser encûmanê heye an ser ewlîkê heye. Ew bawerî ne. Lê encûmanê ka çi kere vê de ewdiya bû de gelek tangayî hatin. Gelek destê xwe xistin xenaqa wê de. Ofîsê wê şewitandin, li havalê wê dixistin, havalên wê revandin. Hinek heta nû di hepsa de ne ev serê çendî sala ye hê nizanin cihê wan li kur in. Gelek diketin hepsa de tohmên ne rast. Yanî Berê ser encûmanê dihat kirin û partî di encûmanê de bi rastî zor êşandin, destê birayê xwe dihatin êşandin gelekî. Lê di alê dî de tişta ser milê we hat tişta kirîn ez dijim belkî rolek baş Kurdistanê de leyîsandin, Kurdistana Iraqê de an ya di Sûrî de an di Ewropa de an dewleta îqlîmî de baş xel dîtin, di Xelîc de Civatê wa çêdibîn Kurdistana Iraqê de çêbîn, di Ewropa de birek civatê wa çêbîn. Belkî ne wek vîna me bê, ne wek serê me û dilê me nedagirt lê tişta karî ev xale hinêrîn. Lê dîsa em dibêjin Nîvê mişkila Kurda hemiya îtîfaqa we de ye. Hek Kurdên Îranê îtîfaqa we heba, waka welatê we heba. Hek Kurdistana Iraqê îtîfaqa we her du sê partiya hevdû re heba, rola we ya baştir ba. Kurdistana Tirkiye welê, eynî welê Kurdistana me jî. Heger em destê birayê xwe neêşaban, heger tehderî nehatba kirin helbet her du aliya Wê gavin baş avêtban, wê xizmetik baştir hatba kirin, xelkê pêtir hesab ji me bikiran, xelkê pêtir hurmeta me bigirta. Ev serbixwe he welatparêzên me gelekî ji hereka siyasî dûr ketine wê pêtir nêzîk wî ban. Ev hem gunhê enekesî jî tê de heye hem gunhê wayê dî terefê dî jî tê de heye. Belkî kêmasî ji me kêmasî enekesê nekarî spehî Wayên serbixwe di dora xwe ew kêmasîkiya wê hebî an nekarî taze dezgehên xwe ava bikê kêmasî gelek di wan mesela de jî hebî lê em hîvî ne dîsanê îtîfaqî çêbê dîsanê hêza wan bê avakirin dîsanê bi hevdû bin xurt bin ev roja henê navê em û şerê wan bike ev roja wê em û pişta Dezgehê xwe bigire deqe mafên me yên me yên netewî û yên siyasî em karin dest bêxin. Yanî heger enekese bi halê xwe be an biraderê bi halê xwe ekîd wê gelkî zeîf be heta tiştekî bistîne. Yanî heta min di gundkî de be gundiyê me hemî lev bin weka me Kurdistanê keyî. Kes Karê tehdayî me bikê. Kurd jî hede heta lev bin alê ekonomî de, alê siyasî de, alê. Aborî de hemiyê de ew ê pêşketî bin. Wê mafê xwe bikarin baştir bistînin. Dîsa banga me yekîtî, îtîfaq, bila em hevdu bigirin. Ev roja hene roja wê em we hevdu bigirê. Kî bê? Yê Kurd ê. Hevdu bigirin em ê pêtir bikarin tişta ser bixin û qezenc bikin. Kerem kir. Belê gelekî spas mala te ava ez ê biçim ba birêz Salih Bedreddîn ka ew çi dibêje ji bo yanî ev ev rewşa hay dawiyê û ENKS meriv çawa dikare şîrove bike? Wek rêxistinekî siyasî, wek rêxistinekî hevkariyekî ku gelek partî û rêxistin û bêjin kesên serbixwe jî tê de. Belê, me li hêviya kak Şimaîl hişt eleşeş ê waye û bidê xuyakirin, tiştek neda xuyakirin. Hate ser reya min eno em bibin yek û mana xwe eger enekesê hemû nebin yek tiştek nabe yanî. Ti kar çê nabê. Xebera wê ye yanî. Bi raştî ez bêjim yanî tiştê tê xuya kirin eno enekesê gerek çalak e yanî mesela teziyek nîne ku beşdar nabin. Heflek nîne ku beşdar nabin. Diçin malê hev, diçin cem hev û silavê li hev dikin. Ev çalakî hemû ana di vir de ye. Tiştekî dî siyasî min nebihîştiye bi heqîqet yanî. Tevî ene kesê ehzabê wa, partiyê wa, hevalê wa gelek jê hevalê min bûn yanî ez hemû wan nas dikim. Hevalê min bûn û birêz in yanî ne yani tiştekî şexsî nav min wa de tune ye. Lê ti karê siyasî halê hazir tune ye. Em hemû li hêviya Kurd bibin yek. Ya kekê mesela ene kesê gotinek mezin e. Tu bê heqîqet PDKS ye. Yani û heta ev ê dijî ê ku Qamişlo ew bi xwe jî PYD ye yani 30-40 partî li dora wan e bes ew in. Ew biryar didin. Yani her du alî biryar didin. Mixabin PDKS gelek furset hebûn ji dest xwe birin. Meselen gelek rêkxistin, xebatker, zana heta li gor yanî daxwaza cenabê Serok Mesûd Barzanî dewra wî, rola wî jî hebû. Xelkê çûn ketin wê partiyê de. Kongre çêbûn û xelkê heta ez şexsek bûm hevalê min ê kevin der min wan teşcî kir. Tedî ez ne di partiya de ma. Min wan min got herin. Yani îro roja wê ya îlaxirî. Nikarîbûn wa qebûl bikin. Dihate bîra wa wala wala evana çep bûn ha hevgirtina gel bûn ev çep bûn. Wilo yani kîn avêt newa heta hemû derxistin. Û hinekî dijî derxistin xeyrî wa jî. Yani nikarîbûn bi hev re bijîn. Yani ille divê yek nerîn bê, yek reng bê, yek deng bê. Ev ev jî yek ji nexweşiyê tevgera Kurd e. Wextê em dibêjin tevgerek fireh bê, her kes cihê xwe tê de bimêne û her û karin bi hev re bijîn. Yani her yek xwe bide nîşandan û xeyrê xwe jî qebûl bike. Ev îro ji me re lazim e. PDKŞê yani di vê îmtîhanê de şer neket baweriya min de. Û li gor li gor ez zanim Yani heta hinek ji hevalê me birayê me yê Kurdistana Iraq bi xwe jî ji vê meselê aciz in yanî. Yani nerazî bûn yanî dixwestin firetir bibe xurtir bes ana gelek grûp derketin ji nav û ev ê mane jî gelek kêm mane di nav wa de jî dilmanî çêbûye. Ev ê mane jî di nav wa de dilmanî heye. Yani ez naxwazim navê wa bêjim. Belê. Lê eger em di vê ewê de bin em nagin tiştekî. İlle êwa bibê. Ê dilmanî çêbê, ew çêbê. Eger em bên û mesela partayetî xurt bikin, em ê kurdayetî ji bîr bikin. Ev her du bi hev re nabin. Yani partayetî divê di xizmeta kurdayetiyê de bê. Tê bîra min cenabê Mela Mustafa li ber min çend cara ev mesele behs kiriye. Ji min bawer bikin. Yani tevî zemanê wî de meselen û serokê hizbekê bû û serokê partiyekê bû. Partayetî qebûl nedikir ebeden. Yani heta yani wilo gotinê nexwe jî carna pê re derdiketin. Fe îro wa bûye mesele bûye yani teng bûye çîrok teng bûye. Yani ene kesê ê çi bikê ana? Ana meselen çûn şerh dîtin çi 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 gotin çi çi xwestin û xwestina we eger xwestin çi nehate qebûlkirin û çi hate qebûlkirin. Dîsa ez ê her mû bê ji wa re got û tena xwe temsîla Kurda nakin. Û ji vayê dî re jî gotin. Baş e vê hincetê qut bikin gelî bira. Gelî bira qut bi rê bidin ê ser bi xwe bira bên xebatkerin hemû emrê wat xebatê de çûye ev ê mala xwe rûniştine. Yani ê me ez ne ê me emrê me der ne yani ez ne ê ku bê me xebata hizbî û der bes ez dinerim çiqa xelk hene. Taqatê wa îro ev ê ku ana ev ê mudaxele kirine exlebê wa serbixwe ne ha ev ê Kurdê Sûrî. Ez gelka ji wan nas dikim ne di partiya de ne. Lê bîr û baweriyê wa heye, zana ne, yanî baweriya wa bi mesele wa tê. Fe ê me biner yanî evana jî xeletîkî xeletekî dî kirin. Wextê konferansê Qamişlo bine di wextekî de cenabê te ji min çêtir zanê li cem we çawa çêbû û birêz Ocalan PKK hel kir û îla axirî di wê wextê de konferansê Qamişlo de meselen wek dibêjin serkirdayetî teslîmî wa kirin. Teslîmî kak Mezlûm kirin. Baş e ev ev çawa çêbû? Ji bo çi bû? Çima wilo çêbû? Sebeb çi bû? Gerek e bilekis gerek rabûbana gotiba ev konferans kêm e, serbixwe tune ne, gelek xelk hemû bên em bi hev re xebatekê bikin. Gerek wilo gotibana. Û piştre ez tiştekî dî bêjim. Mesela kongre yanî PYD carna qebûl dikir ha. Di danûstandinê me de PDKS'ê kongre bi carek qebûl nake. Çima? Wek enu yek dibêje ez temsîla Kurda dikim, ez şer'î me, ew navê xwe wilo dibêjin, dibê bi erebî dibê el mumessilî şer'î el wehîd. Tesewir bike dibê newênerê şer'î Kurdî bi tenê. Ev di nivîsandinê xwe de carna wilo dibêjin. Yani bi tenê jî dixinê de. Yani kêmayî PD wana nabêjin bi tenê. Yani Belê gelek spas. Kekê ev mesele em hev qebûl nakin. Divê wextê em hev qebûl bikin, em dev ji hizbayetiya teng berdin, ti muşkile di nav me de tune ne. Yani problem namînin, em ê bidin hev û wek çawa berê min jî gotin em bibin yek tevgerek tevgerek fireh çê bibê çareseriya Kurdê Sûrî ev e. Ana belkî parçeyê dê newa bê bes parçeyê me wilo ye. Îro wek ez dibênim yanî xeyrî vê çareseriyê tune û gelek spas. Gelek spas. Mamosta Elbaqî çend deqe maye em wî jî bidine cenabê te. Tu jî çend gotina derbarê Ez deqekî dikarim alê ez Bi Xwedê çend deqe çend deqekî tenê de. Çend deqe me maye ew jî di kerem ki bes deqek ya. Bi kurtî. Ama ama deqekî xêra xwe bidin me. Tamam kerem ki. Te got hevalên me PDKS de de ji PDKS qeran Xwedê ez dibêjim tu xilafê me îdeolojî û xilafê me tenzîmî û xilafê fikrî tune bîn. Lê Bi rastî wele kurmancî dibêjim xwedê konger derene ji hîn halê wa derda merkezî de qeran xwe der alîkî ne tu sebebî tu nebîn. Yani hemî berçavê me wekî tu jî gelek baz wa hazanî. Ma meşruê te behsê kî xwezî me fêm kir banî ka çê xalin wî çê ew dî wî ji vî meşru'in meclisê an meşru'in dî baştir hene ew dî em deqem fêm bikin em zanin Me tiştek ba bi destê xwe va bijin û em ê pişta wê bigirine. Yanî dîsa em dibêjine meşrûek qaim heye, kutlek qaim heye, emrê 15 16 sal e. Hûn zanin xelk Kurd de hebe hûn ê fêm dikin. Kêmasî di Kurd de hûn zanin kî de. Ji me re bêjin ew kêmasî çi ne. Werin tanaşa me de bisekine vê vî laşê derbdayî weke hûn dibînin em ava bikin, em termîm bikin, em pişta wê bigirin. Yanî roj ne roja wê ye nîka em laşa ava bikin, nîka kongira çêkin, nîka hêza ava bikin. Ka bariya xelkê me werê, ka bariya xelkê li me nayê. Roj ne roja wê ye. Roj roja niho derîk li vebî em her wî de yê dawa mafê xwe bikin. Em hemî pişta ewên însan in, xelkên hatîn hilbijartin, konferansê me 26 Nîsana 25 de em pişta wa bigirin, em bakin va etrafe henê wele tîfaqa xwe çêkin, levdû vegerin, pirsa xwe bi hevdû bikin, herin dawa mafî bikin. Saeta we xweş. Gelek spas mamosta Elbaqî mamosta Elbaqî ez ê du deqê me maye. Belê belê yê min ez ê temam bikim. Bêguman ene kesê ji bo em gelkî wek bêjin ez ê nilvî alî nilvî alî bim ez ê tişê qencî qencê bêjim xerabiyê wê jî bêjim. Ew bi xwe projeyek wê hebû, projeyek pêşkêşî Kek Mezlûm Ebdê kiribûn ji bo avakirina lêvegereke Kurdî. Bi rastî jî heta ana jî deng ji alî HSD an jî Kek Mezlûm Ebdê an jî Rêveberiya Xweser nehatiye. Heger ew proje here serî wê bi rastî jî bibe yekiya Kurda wê karibin tiştekî baş bikin. Wek Kek Selah jî got hinek nakokiyên hundirîn di hundirê ENKS'ê de îro ro henin peyda dibin. Karê ku dikî jî karin biçûk in, yanî îro serdana wa ji bo serê kaniyê tiştekî baş e, lê belê gerek bi proje biçûna, bi xurttir biçûna. Ne bes herin ka bine rewş çawa ye ne çawa ye, gerek biçûna bigotina ev jî projeye me ye, weke nekesê, wek nûnerê milet, yek ji nûnerê miletê Kurd gerek hûn vê pêk werînin ji bo desthilatdariya ya serê kaniyê. Îro ro heke em bêjin jî gelek cara dirin serdana Şamê bi tena xwe ji ber dibînin hevalê ENKS'ê hevalên Rêveberiya Xweser jî bi tena xwe dirin. Û ev mesela nakokiya hanê gelekî ne baş e ji bo miletê Kurd. Yani wê çaxê her du alî jî wek berê ana manê ziman wê tiştin hindik bi dest bixînin. Bes wexta bi hev re bin wê tiştin mestir bi hev re bixînin. Heta îro ro dîsa jî ew diyalog Navbera ENKS'ê û Rêveberiya Xweser tune ye. Bi kêmasî ji bo mesela perlemanê, ji bo mesela destûrê, ji bo mesela serokên va belediyata yanî gerek li hevdû rûnên û xweşik bi hevdû re gengeşe bikin vê meselê û karibin yanî ew bibin xurt, xurt bibin, bibin yek dengê miletê Kurd li herêmên Kurdistanê. Bi rastî ku her yek bi tena xwe jî hizir bike wê xesaretek mezin be, wê Ereb dîsa ew bibin desthilatdar li hundirê herêmên Kurdî. û fileh jî reqem di do belkî em kurd bibin reqem sisê yanî bibin hejmara sisê di va mesela de. Fe ji ber vî hawî enekesê divê bi rengekî xurt kar bike wek kek Îsmaîl jî got saziyên xwe ava bike xwe xurt bike bi kêmasî ji ber ku Herêma Kurdistanê piştevaniya wa dike û destê wa jî dirêjê mesela diplomasiya navdewletî. Belê, Belê gelekî spas em hatin deqa dawiyê ez gelekî spasê her du mêvanê xwe dikim û bo te jî mamosta Elbaqî û her wiha temaşevanê me ku ji destpêkê heta niha bi me re ne û spas bo têbinî û pirsê wan jî eger me nekaribe bersiv bide ew jî ji ber mesela wext e gelek spas mala we ava heta demekî din heta bernameyekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we êvara we bimîne xweş. Spas ji bo mêvanê me û ji bo Newrozî. Belê. Spas, gelek spas bo hemûya gelek. Silav û rêz hemû.